Sayfa xwe de linge torê de. Linge xwe de konuşuyor. No, ma qewlê linge torê kiye. Linge torê çi qasî nesîde. Ana xwe ji xeribî re bêjim em min dengê torê de ya xwe de bikey nesîde. Ne mesaj ware de. Ka sayfa min kan yani em derkevin were hukam. Ne gote? Her bir şey tamam. Kakıva ya ne koy xwe de. Yani hebu hebu bak. Bila vakti betiş. بله. Önder. Şazam çene baş. Şu an zaten not düşer. Evet, tamam. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamdu fasl her şey Allahi Rabbin ve Rabbi alemiya. Salatu ve selamu Khuda ve sel peygamberi mebin. Seyyid و serwer û rêzan û serokê min Muhammed bi aleyhi salatu ve selam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî godiriya Xuda de cîhat û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşewana gelê xweş ku birayên hêja Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu te de bi xêr hatin ser çavaratin ehlen ve sehlen. Gelê temaşewana vê weşana hazindî em çê dikin li ser malpera dengê torê li ser Facebookê û di vê navberê de me TikToka xwe jî me vekiriya. Qewlê me me gotiba me saet li niha em ê dest pê kin lê belê pirsgirêk derket ne destê me de bûn qusûrê nemêzênin. Em efwa xwe lê borîna xwe em ji dixwazin gelî temaşevana gelî xweş ku birayên hêja nexwe qewlê me saet niha bû lê belê halo bi derengî ket tişnavê inşallah hûn ê vê derê inşallah hûn ê me efû bikin. Gelî temaşevana gelî xweş ku birayên hêja bila xêra we bê hêgo me dest pê nekiriye roşana zinî bi hevalê xwe re parve bikin û ji hevalê xwe re bişênin û pirsê we jî hebin kerem kin karin pirsê xwe jî bikin lê belê beriya ku em dest bi pirsa bikin hêgo em dest pirsa nekiriya em ê ji Qur'ana pîroz hinek ayetên bi qedr û bilind em ê bi bîr bênin di derheqê çi da di derheqê pêxemberê Xuda ê dawiyê Muhammed aleyhi salatu weselam got nimûneya herî spihiya Xwedê Teala wî ji mirovahiyê re şiyandiya ji kesê bawermend re ku bixwazin ji xwe re bikin mînak û nimûne em ê hinekî behsa exlaqê pêxember dikin aleyhi salatu weselam û li kinîtî em ê hinek ayeta û hinek hedîsa inşallah em ê bibêjin. Beriya hemû tiştî ji sûretê Ehzab ayeta 45 û 46 û 47 ka em ê bi bîr bênin gelê temaşevana. Rabbê alemê wiha bang li pêxemberê xwe Muhammed dike aleyhissalatu vesselam dibe ya eyyuhen nebiyyu ey pêxember İnna arsalnake şahiden ve mubeşşiren ve nezira. Muhakkak me tu şiyandiya. bi şahidîtî. Got tu li ser mirova tu bibê şahid. Vaya Xwedê Teala pêxember şiyandiya ez şahid im li ser vê û me tu şiyandiye bi mizgînî got tu mizgîniya cenetê bidê bawermenda ê ku îman û bawerî anîna tu mizgîniya cenetê bidê wa û me tu şiyandiye bi nezîrî nezîr mane hişyarî Yanî ê ku îman û baweriyê newênin, tu wan bitirsênê, tu wan hişyar bikê bi ezabê Xwedê, bi cehennemê. Mubeşir, Beşîr û Nezîr di navê Pêxemberê me ne jî û di navê Quranê ne jî. Ev Quran jî Beşîr û Nezîr e. Pêxemberê dawiyê jî Beşîr û Nezîr e. Beşîr, mizgîniya cenetê didê bawermenda û Nezîr, kafira jî ê ku îman û bawerî nanî jî wa hişyar dikê bagirê cehenemê wa ditirsênê û dîsa me tişyandiye ku wezîfa te we daîyen îlellahî bi îznîhî tu bi emr û fermana Xwedê, bi îzn û destûra Xwedê tu dawa mirovahiyê, dawa însana bikê bal riya Allah Teala ve. Naxwe wezîfa Muhammed ku dawetvan e, yanî dawa mirova dike bal dînê heq yê îslamê ve, bal Xwedê Teala ve, we sîracen munîra me tişyandiya ku tu lampeyeke ku ronahî û şewq didê. Sîracen munîren. Lampeyeke, çiraka ku ronahî û şewqê dide. Ev wezîfa Muhammed aleyhîsselatu wesselam. Xwe Teala bê me tişandiye got bê şahid. Me tişandiye got bê mizgînvan. Me tişandiye got bê hişyarvan. Me tişandiye got dawa mirova bikê bal dînê Xwedê ve bal Allah Teala ve. Me tişandiye got bibê lampe û çiraka ku şewq bide. Mesela 5 wezîfê Muhammed aleyhîsselatu wesselam Xwe Teala di vir de Xwe Teala di vir de ji me re gotin. Û dîsa ya Muhammed we beşşîril mu'minîn mizgîniyê bide bawermenda yê ku îman û bawerî bi Allah Teala bi kîtaba wî pêxemberê wî anîbin mizgîniyê bide wa bi enne lehum minallahi fadlen kebîra ji wan re ji teref Xwedê ve dain û camêriyeke mezin heye. Mesela bi mizgîniyê bide bawermenda ku ji wan re ji teref Xwedê ve qencîke mezin heye. Ev mizgînî ji ehlê îmanê ji bawermenda tenê re ye. Wê Xwe Teala wê camêriya xwe ya mezin ku çi ya? Ku cenneta wê bide wa. Û ya Muhammed wela tuti'il kafirîne wel munafiqîn. Ti carî îtaeta munafiqa û îtaeta kafira neka we de azahum. Dev ji eziyeta wa berda. Ew eziyet û îşkenca ku te dikin, dev ji wa berda. We tewekkel alallah û xwe bispêre ser Allah Teala we kefa billahî wekîle û ji xwe Xwedê Teala wekîl bê ew bes e. Ew bes e ku wekîl bê. Ev naxwe me ji vê de fêm kir ku wezîfa Muhammed aleyhî selatu weselam ev e. Û dîsa Xwedê Teala di sûret Ehzab ayeta 21 de Rabbê alemê halo. Kerem dike, al û ferman dike. Bismillahirrahmanirrahim. Dibê leqed yanî wellahî leqed li vê dê xwe teala qesem dike son dixwe dibê çi? Leqed muheqeq wellahî ez qesem dikim ku kane lekum ji we re heye fî Resûlillahî di Resûlê Allah Teala de Ji we re di Resûlê Xwedê Teala de got Muhammed aleyhissalatu vesselam uswetun hesenetun nimûneyeke xweşik û spehî heye. Herî spehî. Uswe, nimûne. Ya em însan divê ku em yekê ji xwe re bikine nimûne, em bikine ornek, teqlîda wî bikin, xwe weke wî lê bikin. Ya em kê ji xwe re bikine nimûne, em kê bikine ornek. Em kê ji xwe re bikine mînak? Yaw divê ku îlla însanekî ku yekî neke ornek ji xwe re nîne. Her însan kî divê bila bibê li vê dinyayê îlla hineka ji xwe re dike ornek. Wa ji xwe re dike wilo ornek, ji xwe re dike mînak, ji xwe re dike nimûne. Yaw divê ku em çi bikin? Em Resûlê Xwedê Teala ji xwe re bikine nimûne. Ji we re nimûne herî spehî heye di Resûlê Xwedê de ji kê re? Lîmen kane yercullahe wel yewmel axîr. Ji wî kesê ku hêviya Xuda û roja qiyametê bike. Yanî ê ku hêviya riza Xuda dike ku bixwaze Xwedê jê razî bibe û di axiretê de serfiraz be, bila naxwe Resûlê Xwedê bike ornek. Ya wana zarwê me miletê me axleb van însanê ku di dîzî fîlmî ya de nalîzin. Ev sanatçî, futbolcî, şerqîcî, nizam çi, wan ji xwe re dikinin nimûne. Ya di wê rolê de, navê wan dîzî fîlmî ya naxwazim bêjim. Dunya alem wî zilamê ku di wê rolê de dilîzê dibê baş rol. Axleb zilamê pîrek bê Ya birêveçûna wî, şeklê tiraşa pora wî, şeklê riha wî, qiyafetê wî, cilê wî, ereba wî, xwarina wî hema her tiştê wî ji xwe re dike ornek. Wilo xwe dihesilê wî. Xwe weke wî lê dike. Ya wa nas dikin. 24 saet di wa televîzyona de ê li wa temaşe dikin, ê helbet î wa nas dikin, î wan kine nimûne. Yan jî serokekî, mezinekî, dinyayê filanekî, bêvanekî wa dikine nimûne. Ê ya wa nas dikin yê wî kine nimûne, ornek ji xwe re. Yê teqlîda wan kin. Ê de ka Resûlê Xwedê nas bike. Bê ma tê wî bikê ornek an na. Ka ji xerbî re mesajekê bişênîn. Wan nivîsan. Baş e. Nizanê ku em di vir de. Erê, tamam. Belê gelî temaşevana pirsê we çêbûna li qusurê nemêzênin ka em çend ayetan bi bîr bênin înşallah em ê li pirsê we vegerin li qusurê nemêzênin gelî temaşevana. Erê. Û we zeker Allahe kesîren ê ku bixwaze zaf Xuda bêne bîra xwe, divê guna xwe Muhammed ji xwe re bike nimûne, Resûlê Xwedê ji xwe re bike çi? Bike mînak, bike ornek, wî teqlîd bike. Di hemû tiştî de em ê pêxember ji xwe re bikine nimûne, bikine ornek. Yanî di bavîtiyê de yek bixwaze ku bibe bavekî qenc. Yek dixwaze ku bibe bavekî qenc. Ji zarokê xwe re bavîtiyeke qenc û baş bike, bila çi bike? Bila li pêxember mêzinê ka Resûlê Xwedê çawa zarokê xwe re bavîtî kiriye. Hema nimûnekê ez ê bêjim. Pêxemberê Xweda aleyhî selatû weselam ji ber keça xwe Fatîmayê ve radibû. Çiqa Fatîma hatane hindir û pêxember ji ber keça xwe ve dirabû. Ey bava! Kî ji we ji ber keçê xwe ve rabûwe? Ka bêjin. Kê ji me? Kê ji me gava keça wî bide devê dêrî ji ber keça xwe ve rabê? Ya ji xwe em keça em keça însan jî hesêb nakin. Keçê me çê dibin em fehêd dikin ku di nava millet de ku bê wela zêdebûna we ser xêrê bê. Em ji keça fedî dikin ku navê keça herê. Xwe Teala deh keça didê yekî Yanî girî ji halê wî kêm e, rezîl û riswa ye, fehêd dike ku halê nava milet bê yanî keçê wî hene, çima keç in ne kur in. Gelekê zilamê wilo nezan û cahil hene, bi pîrekê xwe de dixeyîdin û û heta pîrekê xwe diberdin bê ma çima heme ti keça tênê. Ê yaw ma destê wê de ye. Tu dibê qey ev şîva wî hazir kiriya, keleyê hatiye, şor hatiya, ne kelî hatiye pê de dixeyîdî dê çima xwanata keleyê yan şor e. Yaw ma ev zarok ma wê kiriye kur wê kiriye keç, ma destê wê de ye. Bê Rabbê alemê çi xwest ev a? Eynî weke qaîdê muşrikan bê weyza buşîra ehedun bil unsa zalla wechu muswedden ve huve kazîm yeteware minel qewmî. Dibê van muşrikan wextê ku mizgîniya qîzekê ji wan re dihat zalla wechu muswedden madê wî tirş û tehl û reş dibû. Û yeteware minel qewmî, xwe ji nava milet diveşart, ji ber wê mizgîniya nexweş, yanî li gorî xwe mizgînîke nexweş ku jê re dihat, yanî li gorî xwe ew mizgînî digot çima mizgîniya keçekê hatiye, çima ne mizgîniya lawa ye. Ya wana di nava misilmanan de jî ema bêje ev exlaq heye. Keçê wî çê dibin yanî pê fedî dikê got kurê wî çê dibin ya devê wî çiye heta pişta guhê wî. Derdikeve derva sîlaha çifta berdê, keleşkopa sîlaha berdê yanî va kurê min çêbû. Eya ma kur însan e qey keç ne însan e ew jî ne ebda Xwedê ye. Dêna xwe bidinê de axlebê va însanê ku bi hatina kurê xwe wilo zehf kêfxweş bûna, axleb ew kur xêr jê nedîtina. Ew kur li serê wa bûwe bela. Ew kur li serê dê û bavê xwe bûne bela. Qîz ji dê û bavê xwe re kêr hatina, xizmet ji dê û bavê xwe re dikin. Ewan kura hê zarok in û di serê wan de dibine bela. Goyî dî mezin dibin yekcarî dî xêrê ji wa zarokan nakin. Çima? Te bi çavekî li wî kurî mêzand û te bi çavekî dî te li keçê mêzand. Tu dixwazê bibê bav, bavekî qenc pêxember ji xwe re bike ornek. Mêr dixwazê ku ji jina xwe re bibe mêrekî qenc, ka bila li heyata pêxember mêzênê pêxember ji pîrekê xwe re ji jinê xwe re çawa bû bila wilo bike. Tu dixwazê bibê ticaretvanekî qenc, ticar li heyata pêxember mêzêna tê ticaretê de wî kê ornek. Tu dixwazî bê cîranekî qenc, ka mêze Pêxemberê aleyhisselatu vesselam ji cîranê xwe re çilo bû. Tu dixwazî bê qumandanekî, serokekî, şivanekî, rêberekî qenc, Pêxember ji xwe re bike wirnek. Fêm bû? Yanî werhasil em karin êdî nimûne hal zêde bike. Êdî niha miletê me kê ji xwe re dike wirnek? Ya derdê wî ne riza Xwedê û roja qiyametê ya. Êdî lo manê em pêxember ji xwe re nakine ornek, em va sanatçiya, futbolciya, şerqîciya, sînemaciya, tu dimezênê qîzê me, xortê me, kurê me weke va sanatçiya hereket dikin. Erê. Belê gelê temaşevanan qusûrê nemezênin pirsê we zanim çêbûna kam va ayetan bixwîn înşallah me li pirsê we vegerin. Gelê temaşevanan xêra xwe parve bikin. Rabbê Alemê di suretê Heşr ayeta hefta de dibêje çi? Bismillahirrahmanirrahim. Dibê wa ma atakum rasul fexuzuhu. Tiştan ku Resul dabê we yanî emr û fermana we pê girtibê, emr û fermana we pê kiribê, wê tiştî qebûl bikin. Pê necih. Wa ma nehakum anhu tiştan ku nehya we jê kiriye fentehu. Nehya xwe jê bikin. Mesajek hatin Turkcellê. Belê. Fêmû. Wa ma atakum rasulu fexuzuhu tişta ku Resul dabê we çi bê bila bibê. Gava Resul da we tişta ku pêxember da we bigirin, qebûl bikin û tişta ku nehiya we jê kir xwe jê nehî bikin wettaqullah û teqweya Allah Teala bikin. Teqwayî çi ya? Tişta ku Xwedê gotî bike bike ya ku gotî neke neke. Mezin e di vê derheqê de gelek ayet hene. Ayeteke din ê jî em bêjin. Mezin e. Yanî hinek qismek ji va îlahiyatçiya profesora cana derdikevin li ser va televîzyona vanê meşhûr. Ev înternet rê xilas. Facebook an TikTok Na Facebook. Mesajeke Turkcellê hat. Ha, tamam, bir şey gidiyor. Ha, çêbû. Belê. Dîsa gelê temaşevanan qusirê nemêzin. Gelê temaşevanan qusirê nemêzin di înternetê de pirsgirêk heye. Dengê torê an tora dengê? Hemen dengê torê ye. İnternete bakın. Gelê temaşevana. Divê ma miho qismetê zilama bigirê ma guneha ne. Yaw kes nikarê qismetê kesî bigirê kî? Ne kes karê vekê ne kes kesê bigirê. Sêdek bêje di loqanteyê de dişixulim. Ez î bi rojî me lê belê hin tên a rojî nagirin ez xwarinê didim a gunhê wê ji min re hene. Wela di heyva Remezanê de di heyva Remezanê de di heyva Remezanê de ku miho xwarinê loqontê vekê di loqontê de bişixulê bi ro heyva Remezanê bi ro Medeniya. Erê. Guneh kêr nayê. Çê nabê. Aha. Meza Rabbê Alemê di suretê Ehzab ayeta 36 de ji hal dibêje. Dibê wema kane lî mu'mînin wela mu'mînetin. Heq nîne ji zilamekî bawermend û pîreke bawermend re. Zilamekî got bê ez bawermend im ez mu'min im û pîrekeke got bê ez mu'min im. Heqê wan nîne îza qeza Allahu ve Resûlû emren wextê ku Xwedê û Resûlê wî qerara tiştekî dan en yekûne lehumul xiyeretu min emrihim. Nikarin di îşê xwe de bi ser û dilê xwe bin, tercîhekê bikin. Ya Xweda û pêxember qerara tiştekî dan, got ev tiştî yê halo bê. Çênabe êdî ew zilamê got bê ez bawermend im, ew pîreka got bê ez bawermend im, ez mu'min im. Çênabe got wî îşê xwe bi ser û dilê xwe tê bikin û bê em bi keyfa xwe ne, em ê li keyfa xwe mêzênin. Ya gava Xwedê û pêxember qerara xwe dan keyfa te çi ye? Keyfa te li ber qerara Xwedê û pêxember çi ye? Tê nefsa xwe kê îlahê xwe yan tê Allah Teala ku emir kiriye tê dibê tê emrê min û Resûlê min ênê cih tê Xwedê kê îlah ji xwe re. Wemen yasîllahe we rasûleh Kesê ku bêemriya Xweda û Resûlê wî bike feqed zelle zelalen mubîna a muheqeq ew ji rê derketiye bi rê derketineke dûr û eşkere. Yani ew eşkere eşkere ji rê derketiye. Fêm bû? Naxwe wezîfa me bawermenda divê ku em biya Xuda û Resûlê wî bikin gava tiştekî emir kin. Dîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam di derheqê wî de Xwedê Teala halo dibêje bê we inneke leala xuluqun azîm ya Muhammed muheqeq tî li ser exlaqek û tebîetekî herî mezin î. Exlaqê te, xulqiyeta te û exlaqê te zaf mezin e. Û we ma erselnake îlla rehmeten lil alemîn. Û ya Muhammed me tu şiyandiye ku tu ji alemê re bibê sebebê rehmê. Yanî wexta ku îman û baweriyê bi te bênin wê bibê sebebê ku em rehmê li wan bikin. Gava îman û baweriyê bi te newênin em rehmê em li wan nakin. Yanî li vê dinyayê dibê ku em qencikê li wan bikin ser xatirê te em weke wa qewmê berê wa bi timamî nebine hilakê. Heçî ev qewmê pêxemberê berê bûn weke qewmê Ad, qewmê Lût, qewmê Semûd, qewmê Nûh pêxember, ê Şueyb, ê Mûsa pêxember, Xwedê Teala wa bi timamî bine hilakê. Wextê ku îman neanîn, Xwedê Teala bi yek carê ew bine hilakê. Lê belê heçî ummeta pêxember aleyhîsselatu weselam însanê got pêxember aleyhîsselatu weselam got heta qiyametê ji wan re hatiye şiyandin Kafir çiqa îmanê pê neyîn jî Xwe Teala wa bi timamî weke qewmê Ad, qewmê Lût, qewmê Semûd, qewmê Nûh wa bi timamî wilo bi yek carê ser wê erdê naqelênê. Temam car car na. Bela musîbeta tênê serê wa, tênê serê muslimana jî tê ku ji rê derkevin lê belê bi timamî wana bi hilakê ev jî qencîk e ku Xwe Teala dayê xatirê Muhammed aleyhî selatu weselam. Belê. Dîsa. Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê ez hatime şiyandin ku ez exlaqê xweşik û spehî ez timam bikim. Exlaqê xweşik û spehî ez timam bikim. Dîsa ji diya me Ayşe hat pirsîna gotina ma ka exlaqê pêxember çawa bûye ka ji me re behsa exlaqê pêxember bike. Diya me Ayşe wilo wada xeyîdî ya got ma qey Quranê naxwînin. Qey hûn Quranê naxwînin? Got belê. Ya got exlaqê pêxember exlaqê Quranê bû. Qurane çilo bê pêxember jî wilo bû. Yanî pêxember aleyhissalatu vesselam ji çizgiya Quranê derneketiye. Belê. Dîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam qencê însana bû ji cîhet exlaq ve. Yanî exlaqê wî jî hemû kesî xweşiktir û spehî bû. Û ji xwe Pêxember aleyhissalatu vesselam bê qencê we ew a ku exlaqê wî î xweş bê î qenc bê. Qencê we ew a ku ji pîreka xwe re î qenc û baş bê. Tebîetê wî, exlaqê wî li biwara pîreka wî qenc û baş bê. Ne yekî wilo hişk bê, ne yekî wilo bi enê bê, nerm bê. Benê. Mesela Pêxember aleyhissalatu vesselam exlaqekî wî ew bû î rast bû. Pêxember aleyhissalatu vesselam î rast bû. Heta beriya pêxembertiyê jî beriya pêxembertiyê jî î rast bû. Heta ku kafira bi xwe navê wî danî Muhemmedul Emîn. Navê wî Muhemmed bû Emîn pê vekirin. Muhemmedê Emîn. Lê ewan muşrikê Mekkeyê ku. Navê wî danîne Muhemmedul Emîn, Emîn pê ve kirin. Piştre gava êdî pêxembertî jê re hat û êdî dawa wa kire bal dînê heqî Îslamê va, got dev ji dînê bav û kalê xwe berdin. Wine li ser riya xelet in, wine ji rê derketîne, wine rê rê şaş in, êdî hemû bûne neyarî. Ê heta niha we digot emîn. Û êdî niha ji bo ku dev avête sîstema wa, dev avête dînê bav û kalê wa, dev avête wê şopa wan, dînê wa yê şirkê, êdî bûne neyarî wî. Pêxember aleyhîsselatu weselam hengî wilo rast bû. Pêxember aleyhîsselatu weselam carekê eshabiyek tê cemê dibê ya Resûlê Xwedê ka şîretekê li min bike. Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê şîret ev e. Bêje bê min îman û bawerî bi Allah aniya, ewil îmanê bi Allah Teala bêne û piştra xwe rast bike. Xwe rast bike. Ez rastî. Ya rastî çilo ya? Gelî temaşevana xwe rast bike. Rastî divê ku li gorî Îslamê bê. Sîratel misteqîm tê dibê riya rast. Riya rast ku riya dînê Îslamê ya. Dînê Xwedê Teala ye. Îslam e. Tu çizgiya Îslamê de bimeşê tê rast bê. Tu ji çizgiya Îslamê derketî tê xelet, tê rê winda bikê. Pêxember aleyhissalatu vesselam ma nabêjê dibê suretê Hûd ez pîr kirim Hûd û birayê Hûd. Suretê Waqia û yê Hûd û çend suretê wekê din dibê ez pîr kirim. Çima? Ji bo ku di wan ayeta de, di wan sureta de Xwe Teala dibêje, Ya Muhammed festeqîm kema umîrta. Bê çawa emr û ferman li te hatiye kirin, wilo xwe rast bike. Ha bi vê gotinê ku Xwe Teala jê re gotiye xwe rast bike, ha ev dibê pora spî, dibê spîtayî avête pora min de. Yanî pê spî bû. Ya Muhammed tu jî xwe rast bike we men tabe me'eke û yê ku bi te re tewbe kirina, îman anîna, avana jî bila xwe rast bikin we la tetxew û ji heddê xwe derbas nekin, tuxyaniyê nekin. Tuxyanî çi ya? Ku ji heddê, hudûdê, sînorê Xwedê derbas bikin, derbas bibin. Jê digotin Tuxyanî, hed derbaskirin. Weke Xwe Teala ji Mûsa û Harûn pêxember re got, Izhaba îla Fîr'ewne innehu taga. Herne ba Firewn, lewra Firewn tuxyanî kir. Taga. Heddê xwe derbas kir. Hedderbaskirina Firewn çi bû? Firewn çi kir heddê xwe derbas kir? Got gotibû, Ya eyyuhel mele, ey gire girê saraya min, ey miletê Misrê, ey vanê got hûn bin emr û fermana min de ne, ma Alimtu lekum min ilahin. Ez bawer nakim ku ji we re ji min pê ve îlah ne weyî din hebin. Hêzin ku Firewn dawa îlahtiyê kir. Got ku ena rabbukum el a'la. Ez Rabbê we yî herî bilind û mezin im. Ha bi vê nake. Ha bi vê nake ji hed derbas kir. Gava ji sînorê Xwedê, ji binê çerçeva qanûna Xwedê em derkevin. Ev dibe çi? Ev dibe tuxyanî. Innehu bima ta'melûne basîr. Tişta ku hûn bikin Xwe Teala dibînê. Pêxember aleyhî selatû weselam wil qasîrat bû yanî bi şevê bi taat û îbadet ve mijûl bû ji xwe re limêj dikirin, tehecud dikirin heta ku lingê wî diqelişî, lingê wî diwerimî. Ne weke me li ser marşikê hirî û pembûyî Yanî li ser qûmê bû, esîrek jî bi dest nediket û li ser wê erdê, li ser wê axê, li ser wa zixûra, li ser wê qûmê li mêja xwe dikir û cil jî nebûn. Yanî cil ne wilo qenc weke spehî ji ber ku tune bûn, kabokê wî, lingê wî diqelişîn, diwerimîn. Diya me Ayşe got ya Resûlê Xwedê got tu çima vê qet tabê didê xwe? Ê şiwa Xwedê Teala tu masûm kiriye, gunehê te hemû efû kirine, gunehê te nînin. Ê bi werê û ê bi hûrî tî bê gunihî. Ê got ya Aîşa, ê got piştî ku Xwedê ev qencî li min kiribe ma îd ez nema ebdekî ku ez şikrê wî bikim. Ê wekî ku Xwedê ev kerem, ev qencî bi min re kiriya, ê naxwe ez ê şikrê wî bikim ma naxwe îd ez ê bê ez xwe berdime erdê, ez sizpayiyê bikim, ez nankoriyê bikim. Wezîfeke Pêxember aleyhî selatû weselam. Ev Qur'ana ku cem Allah Teala hatî, ev emr û fermanê wehya ku jê re hatî, ne ji me tenê re ye, ne ku em tenê em ê jê re teslîm bin. Pêxember jî bin emr e. Ew jî divê ku ji emr û fermanê Xwedê re teslîm bî. Ha weke vê ayeta ku digo xwe rast bike, mezin e vê ayetê ku digo xwe rast bike, spîtayî avêta pora wî, ji berê spî bû, kal û pîr bû. Ayeteke din ê, dibe ya Muhammed bibêje we umîrtu, ji wa re bêje pê emr û ferman li min hatiye kirin, en ekûne ewwelel muslimîn. Emrê. Min hatiye kirin ku ez bibime ewwilê ê musliman. Yanî ez jî divê ku ji Xwedê re teslîm bibim, ji emr û fermanê Xwedê re em teslîm bibin. Li mêj bê çilo li ser me ferz a, li ser pêxemberê Xwedê jî li mêj ferz a. Ne ku êdî caran hinek der tên dibê wela filan kes gihaye derece ke wilo êdî li mêj neke jî. Ez li mêj nekim jî tişt nabê. Ez rojî negirim jî tişt nabê. Yaw qey tu ji pêxemberê Xwedê çêtir î? Li mêj ferz bû li ser pêxemberê Xwedê ew ferziyet ranebûye êdî wê ser te wê rabê. Hinek dibêjin dibê dibê ya çi em ji wan dibê çima hûn mêj nakin ya dibê qelbê min î paqij a. Qeyna xwe pêxember qelbê wî pêş bû heta li mêj dikir haşa. Qey Xwedê gotiye yê ku qelbê wî paqij bê bila li mêj neke yê ku qelbê wî pêş e bila li mêj bike. Pêxember aleyhîsselatu weselam li mêja pênc wext li mêj li ser wî jî ferz bû û ji xeynî sineta û ji xeynî teheccuda. Haşa qey naxwe yanî pêxember qelbê te ji yê pêxember paqijtir a. Haşa qey pêxember qelbê wî î pêz bû heta ku li mêj dikir. Wekî ku tu virat kî tu derewa kî ku qelbê te î paqij bana tê li mêj kiribana. Paqijî çi ya? Paqijiya qelb ku ew qelbê te îman û baweriya wî bi Allah Teala hebe. Ê wekî ku tu dê qelbê min î paqij a. Yanî îman û bawerî heye. Ê dina xwe emr û fermanê Xwedê bêne cih. Te emr û fermana te nayêne cih. Û tu dibê qelbê min î paqij e. Tu derewa dikî. Çi di nava firaxekî de bê, çi di nava kûz, kûzekî, cêrekî, denekî de bê, galonekî, mitirkekî, çi di nava wî de bê, ew li derdorîkê wî, li qelpaxa wî, bi taqê wî ve xuya dike. Yaw deneke, cêreke, selhîkekî, firaxeke ku nava wî de dims hebe, dims. Bi kevîkê wî ve, bi qelpaxa wî ve, bi derdorîka wî ve wê çi biherike? Ê dimse tê dibe wê dims herikê wê dims xuya bikê. Dem wişî wê xuya bikê. Ma wê mast û meyîr û dew xuya bikê. Tu dibê wala nava vê selhî nava vî kûzî tije dimsa. Em bimêzênin ti şîranî û demûş û filan dims pê ve xuya nake, mast pê ve diherikê, dew pê ve diherikê, meyîr pê ve diherikê. Ha bêje û ha bêje, tu derewa dikî, ev çi îşê mast e ku bi taqê wê ve herikiya. Di nava dimsê de îşê mast û dew û meyîrê çi ye? Tu dibê wana di nava vir de vî kûzî de vê firaxê de tu dibê mast heye, em bimêzênin ku va demûş ye. Di nava mas de demûş û dims çi dikê? Ya wavî însan dibê Rabbê alemê Mala Muhammed Emîn. Belê mezin gelê temaşe bana. Peyxember aleyhissalatu vesselam di hedîsekê dibêje çi? Ha telefonê gidî yan min der dilê gel. Ne jê mesaj giştim te. Nasıl dikeyim ben? Ne tune. Ya temaşe van hinek li me digerin, gol me digerin yên tan xwe dibin qusê nemizên. Kanî telefonu. Mesaj yê kir. Ya temaşe van qusê nemizên. Hinek li me digerin gol telefonê de li me digerin îca înternet xwe dibê. Ha gelê temaşe van. Inna Allah la yanzuru ila emwalikum ve ila suwerikum. Xwedê Teala li şekl û şemalê we, li sûretê we, li bejn û bala we, li malê we namêzênê. Nexwe Xwedê li çi dimêzênê? Welakin yanzuru ila qulubikum. Xwedê li qelbê we dimêzênê. Ve ila e'malikum. Xwedê li emelê we dimêzênê. Li qelbê we û li emelê we dimêzênê. Mêze qelb. Gava qelb çilo bê emelê te jî wilo bê. Qelbê te bi Xwedê ve girêdayî bê, îman û bawerî û tesdîqa wî bi Allah Teala ve hebe, wê hal û hereketê te, rabûn û rûniştinê te, xeberdanê te, her tiştê te, dest û ling û çav û guh û ziman û hemû hereketê te wê li gorî Xwedê Teala bin. Gava hereketê te, dest û ling û çav û ziman û guhê te tiştê heram bikin, nexwe elemetê ku qelbê te jî pîs e. Ya û li mêj nake bê qelbê min î paqij e. Rojî nagê dibê qelbê min î paqij a. Zinayê dike dibê qelbê min î paqij a. Diziyê dike dibê qelbê min î paqij a. Eraqê vedixwe dibê qelbê min î paqij a. Diziyê dike qumarê dilêze dibê qelbê min î paqij a. Ya vê qelbê te î paqij e tu va fahşatiya dikê ka qelbê te êdî î pîs vana tê çi kirvana. Tu dara wa dikê. Qelbê te î paqij vana ji zimanê te guneh dernediket. Qelbê te î paqij vana ji çavê te guneh dernediket. Qelbê te î paqij vana guhê te li ser tiştê heramî guhdarî nediket. Qelbê te yî paqij vana ji destê te guneh çênedibû. Qelbê te yî paqij vana lingê te baskê heramiyê ve nediçû. Qelbê te yî paqij vana te zina û fehşatî û qumar û îçkî te pê emel nedikir. Tu dara ma dikî eger qelbê te yî paqij e. Yan tu vira dikî yan Xwedê û pêxember haşa vira dikin. Ê piştî ku Xwedê û pêxember vira nakin naxwe tî vira kî. Ya Xwedê Teala dibê Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê di qelb de parçekî wilo di di bedena însanî de parçekî wilo heye gava wê qenc bê hemû adayê te wê qenc bin gava pîs bê wê hemû jî pê re pîs bibin. Ya bi dimêzênin destê te, lingê te, çavê te, guhê te, zimanê te, azayê te, dawa te ji pîsîtî û fehşatî û guneha û bêemriya Xwedê bibe tiştekî dî nake. Ê nexwe qelbê te jî pîs e. Û xilas. Tu ji yekî re bêjî wela zaf kêfa min ji te re tê, ez hez ji te dikim, dilê min bi ser te ve ye û her tim tu zerarê bidê wî. Çavê te li xayîntiya wî û xapandina wî û hîle û pîla bê. Tu bi devê xwe tu bê zaf ez hez ji te dikim, qelbê min dilê min bi ser te ve ye. Pa ne dimêzênê çavê te lê ye ku tu wî bixapênî, tu hîla lê dikî, tu davika lê dikî, tu Pişt wî tu seb û xeybetê dikê êna xwe vir. Got qelbê te yî bi ser ve mane te zerara wî tu li zerara wî û xayîntî û hîle û pîlê wî te nedigeriyayî. Ha. Pêxember aleyhi salatu vesselam Dîsa Xwe Teala halo jê re dibêje Sûretê Furqan ayeta 56 û 57 Dibe ya Muhammed wa ma arsalnake illa mubeşşiren we nezîra Me tu şiyandiye ku tu bibê mizgînvan ji bawermenda re bi cennetê mizgîniya cennetê bidê wan û tu bibê hişyarvan ji kafiran re tu wa biş hişyar bikê bi agirê cehnemê tu wa bitirsênê û ji wan re bêje Qul tu bibêje ya Muhammed ji wan re Ma es'elukum aleyhi min ecrin li ser vê teblîgata ku ez ji wan re dikim ez ti heqdestekê, ucretekê, xelatekê ji we naxwazim. Îlla men şaa îlla ez vê ji we dixwazim. Îlla men şaa en yettexize îla rabbî sebîla ku bixwaze ba Rabbê xwe ve rêkê bigire û di wê rê de bimeşe. Di riya Rabbê xwe de ez vê ji we dixwazim. Ez ti ucretekê ji we naxwazim. Ez ti heqdestekê ji we naxwazim. Ma ne ma nehatine ba Pêxember aleyhissalatu vesselam muşrikê Mekkeyê ya got heke derdê te di zengînî bê ya û dev ji vî dînî berda. Dev navêje dînî bav û kalê ma, dev navêje sîstema ma. Wera em ê di nav hev de mal kom bikin heta tu bê ji me hemû zengîntir. Heke derdê te Pîrek bin. Wera tu keça kê ji me bixwaze em ê bidine te. Heke derdê te serokatî û mezinatî bê tu bê qral û padîşah û serok û pêşîvan wera hema em ê te kine serokê xwe em bê izina te em tu qerarekê nadin. Bê şêwra te û bê qerara te em tiştekî em qebza xwe navêjin. Heke na tu dîn bû bê tu nexweş ketibê wera em ê şikîsî xwe em ê te li textora gerênin û tedawî şikîsî me. Pere mesref şikîsî me. Ya me zên ucret nedixwest. Derdê wî got ev bane wî ev tişt xwestibana. Lê belê derdê wî got dînê xwe teala ji insana re bêjê. Belê gelê temaşevana ka em hinekî li pirsê. Em li pirsa mêzênin. Hevalekî gotiya ma çiqa perê min wiha bê zekat lê dikevê. Çiqas perê min wiha bê zekat lê dikevê. Got bi qasî 75 grama zêrê te pere hebin. Mesela 75 gram zêr çiqa pere dike? Mesela sih milyar tiştekî wilo. Yanî bi qasî perê te bi qasî 75 gram zêr hebin. Wulqa perê te hebin yan wulqa zêrê te ku hebê zekat lê dikeve. Piştî ku zekat lê ket tê serê milyarekê 25 milyona tê bidê. Serê 40 milyarî milyarekê. Serê 100 milyarî do nîva tê bidê. Trilyonek pere bê tê çiqasî bidê? 25 milyona tê bidê. 25 milyara. Trilyonek perê te hebê 25 milyara tê bidê. Seyda ekîd bê min zina kiriye ma ez çi bikim gunehê wê çi ye? Ya mêzêna. Nem çi qet bêjin de jî. Ya mêzênin. Însanekî ku gunehek kiribê çepelî û fehşatî. Yanî bila wî kiribê, bila di navbera xwe Xwedê de tewbe bike, poşîman bibe û serê kêlîkê bila nebêje. Li vir û dera din bila nebêje. Yaw Xwedê Teala tu strandiye tu çê xwe eşkere dikê, tu pê gunehkar dibê. Çima tu di vir de tu reklamê dikê, reklam. Tu kera bi guh dikê. Tu reklamê dikê, tu reklama wê pîsîtiya xwe dikê. A tu dikê ku êdî hineke dî jî bi çav te bikevin bielime tu cesaret dê wan. Divê ku tu behsa wê nekê. Tobe bike, cezayê zinayê zehf tişekî pîs û fehş û çepel e. Gunehekî zehf pîs e, Rebê alemê dibê nêzîkî zinayê nebin. Lewra zina. Tiştekî fehş û çepel û rêke pîs e. Însanekî zewicandî bê û. Zinayê bike, heqê wî kuştin e. Ne zewicandî bê û zinayê bike, li vê dinyayê ku dewleta Îslamê hakim bê, mehkema Îslamê, dewleta Îslamê, şerîeta Îslamê ku hakim bê, zilamekî nezewicandî bê, hîç zewac nedîtê û harê zinayê bike, em ê 100 darî lêxin di nav milet de. Di nava milet de em ê lêxin, ne wilo bi dizî di qulekê de. Em ê di nava milet de lêxin. Aha, 100 dar em ê lêxin. Heger zewcandî bê û çi bê zinayê kiribê, em ê wî bikujin. Heqê wî kuştin e. Wê werê ricimandin bi kevira. Ne bi fişekê jî em ê wî bikujin. Ne gotê fişekê li ser dênê bi yek carê tê wî ew bike. Bi kevira. Di nava milet de tê kevira bavêjê de, bavêjê de, bavêjê de heta ku wê bimirê. Tê cezayê wê ew e. Xwedê Teala qewmê Lut pêxember Got fehşatiya herî pîs got beriya wa di dinyayê de kesî ew pîsîtî nekiribû got ew homoseksualîtî û eşcinselîtî û pîsî qûnekîtî îbnetîtî dikirin ev ya Rebê alemê cezayê pîsê pîs bi ser wa de şiyand bi sê teqlîta bela bi ser wa de şiyand yek Ewil bayekî germ, bayekî sincirî bi ser wa de şiyand. Piştre barana kevirê sincirî, kevirê sincirî bi ser wa de, barana kevira bi ser wa de şiyand û piştre bajarê wa serobino kir. Bajarê wa hilda banî û serserkî quliband, serobino kir. Yani tiştekî zehf fahş û çepel û can hinek dertên ya divê ma ya di va TikToka de di va înterneta de Ê wilo zehf in û bi milyona taqîpçiyê wa hene. Di va televîzyona de, di va dîzî fîlmîya de, di va înterneta de, di va facebooka de, di va youtuba de, di instagrama de, di tiktokê de bi milyona xelk wa taqîp dikin. Yaw yekî tenê wê pîsîtî û fehşatiyê dike, milyon însan bûne taqîpçiyê wî, du milyon, sê milyon taqîpçiyê wî hene. Vîdokê fehşatî û çepaliyê dike, zilama xwe weke pîreka lê kiriye, pîreke xwe weke zilam lê kiriye, yaw Vîdeoke tenê ya di nava saetekê de belkî 20,000, 40,000, 50,000 însan ew vîdeoya wî begend kirine. Ji xeynî yê ku dîtin. Yê ku begend kirine, dîtin û begend kirine. 50,000 însan begend kiriye. Mana vê çi ya? Em ji vê pîsîtiyê re çapka didin. Ev pî yanî normal e, ev ne tiştek e. Jê re dibine pişt gava xwe Teala ezab şiyand wê ne bi serê wî tenê de bişênê. Wê bi serê weqa kesê ku taqîbçiyê wî ne û ji jê re bêdeng mana û rê jê re vekirina ba yasa bi qanûna û bi filana bêvana wê xwe Teala bela hemû bi ser hemû de wê bişênê. Seyda yek dibêje miho bêbextiya keçikê bike ma gunhê wê çi ya? Ya vêga pîreke misliman. paqij, temîz, ku haya wê ji ti pîsîtî û xirabiyê tune, mo bêbextiya lê bike gunehekî zeh mezin e. Gunehekî zêde zêde mezin e. Ha tu bêbextiya li zilamekî jî bike gunehekî mezin e. Lê ya pîreka tu bêbextiya lê bikî hê meztir e. Hedîsek ser heysê de bînêşa ji bê sual bê hesab Xwedê Teala we dike cehenemê di wan serê bi bêbextiyê bike. A yani zaf gunehekî mezin e. Însanê ku wilo bêbextî kê bike û çar şadê xwe newênê, çar şadê xwe newênê dizanê cezayê wî em ê 80 darî lêxin. 80 dar wê li wî keve. Seyda pirsikê egî ez ê gundê. Belê. Ev gundê Emara Seyda. Zilamê wa dibêjin hevdûra. Navê gund em nebêjin. Emara gund xwe bêje Seyda. Belkî niha li Methisê pirsê Seyda dibê got zilam bêje zilam re singê pêkata xweşika zilamê wa kevne nade Seyda. Ya mêzena. Û dim heneka kin Seyda. Ya mêzena gelî temaşevana. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja. Laneta Xwedê li wî zilamî ya ku li cem xelkê behsa pîreka xwe bike. Û laneta Xwedê li wê pîrekê ya ku li derve di civatê de li vir û dera dinê behsa mêrê xwe bike. Ev tiştekî zehf eş û çepel e. Ya di dua di civatê de zilamek ew li wê dê behsa jina wî dike ew li wê dê behsa jina wî dike û tix tixê wayê dikinin ne xema wayê bê ew heneka dikin. Xebera pîs be di civatê de di civatê de ew ê behsa jina wî dike ew ê behsa keça wî dike ew ê bê min hal û jina te kirî ew ê bê min hal û nizam çî te kirî ew ê bê wilo. Ev weke ji wan re normal e. Ev civata wa ye. Hinek însanê wilo hene yaw ji Xwedê bitirsin yaw. Ev ev çi bênamûsî ev deyûzî ye yaw. Yaw got zilamek ji pêr te ve behsa keça te û jina te bikî. Bê jina te hal we ye, nizam çil we ye, nizam çawa ye. Wilo ji te re nexemê. Tu bênamûsî, tu deyûz î. Deyûz, Pêxember aleyhi selam dibê naçine cennetê. Bêhna cennetê jî nakin û bêhna cennetê qonaxa 500 salî ye. Yanî ev însanê wilo 500 salî ya dûrî cennetê ne. Tiştekî zaf fahş û çepel û pîs e. Îdî yanî vî xwe em ji vî tiştî divê ku em xwe dûr bikin. Ya çawa di civatê de zilam ji zilamî re bêje bê jina te hal û keça te hal û nizam xeberê pîs û fahş jê re bêje. Allah Allah ya. Wala tiştine wilo genîn dilê min dixelê ku ez bêjim ya. Tiştine wilo ana me bihîstina li gundina me bihîstina naxwazim navê wî gund jî ez bêjim li derdorê vir de dera dinê xeberine wilo pîs ji hev re dibêjin û deverine li gelek deverê dî jî xeberê fahş û çepel û pîs ji hev re dibêjin ew ê behsa jina wî dike ew ê behsa jina wî dike ya û tix tixê wayê dikenin ya. Namûs serê her du însana de jî tune ye. Eynî wilo pîrek jî dibêje seyda. Erê pîrek jî eynî vê pîsîtiyê fahşatî lê êdî zilam hê pîstir e ya. Tiştê pîs. Sida vark bêje gotiye PUBG herama ji wekî gotî ve jî ez nakem ev PUBG destûrekê ji we dihesênim Zeynebê. Ê baş e. Mala wa va. Qenc e. Ev mezena zamanê ku PUBG re derbas kiribane ew zaman jê re ma qezenç kir. Rojê çend saet ez dibêjim jin dikaribe rojê du saeta bi wê PUBG bilîzê ê ev nelî ev ev heyveke nelîstî. Ya va ê deka di heyvekê de rojê du saeta hesêb ka nikê çi dikê 6 saet ne 6 saet ji xwe re qezenç kir. A hişê xwe mîjê xwe ya ma xwe teala ew aqil û mîjî qey daye te got tu di wir de xerç bikî. Belê. Pêxember aleyhi salatu vesselam yekî ewle bû me got. Pêxemberê me dibêje dibê Musliman kî ye Musliman? Ew ê ku Muslimanê dîtir ji zimanê wî ji destê wî a di selametiyê de bin. Yanî ku Muslimanê dîtir ji destê te zerar nedîtin, ji zimanê te zerar nedîtin a selîm û di selametiyê de bin, ti zerarekê bi zimanê xwe û tu bi destê xwe nedê we, tu Musliman î. Gava Muslimanê dîtir ji destê te na bi selametiyê de bin, ji destê te zerarek bigihê we ya ji bi zimanê te zerarek bigihê we, naxwe tu ne Muslimanekî. Heqîqî safî. Bawermend jî kî ya? Ew ê ku bawermend însan lê ewle bin li ser xwîna xwe û li ser malê xwe. Yanî hemû însan çi misliman çi kafir dibê ku ewle bin. Yanî zanibin ku bê wela ji vî mislimanê ha ji vî bawermendê ha zirara wî nedigihê xwîna me nedigihê malê me. Yanî ku tu bawermend bê gere tu malê yekî ne misliman jî bê tu zirarê nedî. Xwîna yekî ne misliman jî bê tu nerjêdî. Însanê dîtir ji li ser xwîna xwe li ser malê xwe a li te ewle bin. Got li te ewle bûne elemetê Ya dibem heneka dikin. Henek çi ye ya? Ma ê de here bi ceyranê re heneka bike. Here na ji qepla ceyranê bi henekî wa destê xwe bidî da. Wa qeplê ceyranê bi henekî nav guhê hevdû bixe. Heydê heneka. Tu li ser erebê de yî, li ser 150, li ser 140 here ereba û êdî bi heneka geh dîroxson bişkêne vir, geh bişkêne vir, bi heneka here xwe li bin guhê tirekê, otobêzekê bi heneka bike. Heydê li ser cadê jî bi ereba xwe bi dîroxson heneka bike. Tu di erebê de li ser xiza te li ser 150 bê û tu heneka bikê û tu geh dîroxson bişkênê viyalî geh tu bişkênê viyalî netîca wa heneka wê bê çi? Ê tu xwe di qomayê û ew kê de jî tu nabînî. Ereba tê wê dê bê teneka û rihê te nagihê li ser ambulansê û textor jî tê bimrê newlo. Ev hene dibê em di civatê de behsa jina wî dike û behsa jina wî dike tiq tiqê wayê bi hevdu dikin em heneka dikin ya ma henek nîn ji bê pê ve. Bi heneka. Ê de here bi henekî wî pîsiyê qenalizasyonê tuwaletê bixwe bi henekî wilo be ber devê xwe bê ez û bixwe û ew bike. Ya henek bi pîsîtiyê re bi fehşatiyê re henek dibin ya. Em heneka dikin. Gelê temaşevana. Aşî derzî rojê dişkêne? Na derzî rojê naşkêne lê gelê temaşevana ez tewsiye nakim vê aşiya koronayê li xwe nexin. Qetyen lê ewle nabin. Vayê êgo me bihîstina, me dîtina gelek îxtiyar, kal û pîrê sedsalî heta niha sip û saxlem bûn. Weke kew bûn maşallah. Weke bivir bûn. Tiştek wan nehatibû. Kengî ev derzî li xwe dan Êgo mirin jî me bihîstin û êgo nexweş ketine şerpeze bûn jî. Heta ev saleke dibê nexweşî û nexweşî nexweşî nehate va kalê 70 salî, 80 salî, 90 salî, 100 salî me dîtina nexweşî bi wan negirt. Û digel ku her tim mêvanê wa çûn û dihatin. Êgo hene ziyartiya wa kal û pîra û ti nexweşî bi wan negirt. Piştî vê derziyê ku li xwe dan nexweş ketin ji mirin filitîn û hinek jî mirin ji mirinê jî nefilitîn. Xwîn seyda? Mo xwînê. Ha mo xwînê ji xwe bidê rojî xira nabê. Ya Pêxember aleyhi salatu vesselam digel ku wan muşrika, wan Yehûdiya îman û bawerî pê netanî jî malê xwe bi emanetî dayîne cemê. Pêxemberê me wextê ku ji Mekkeyê hicretî Medînê kir, malê wan muşrika, ew muşrikê ku pîlan çêkiribûn ku wî bikujin, Pîlana kuştina wî kiribûn û pêxember zanîbû ku vaye niyeta kuştina wî kirina. Pêxemberê me çi kir? Ew emanetê muşrika ku li cem li cem pêxember bû ji Elî re got, got li vir bimêne deqe ne tu wî malî wî wan emanete teslîmî xwediyê wa bikî. Ya muşrikê ku tên qesda kuştina wî dikin û malê wan tiştê wan bi qîmet dayîne cem pêxember aleyhisselatu vesselam, pêxemberê me Ji Elî re dibêje, Bê va em ê bi rê kevin tu jî li vê dê bimêne û va emaneta teslîmê xwediyê wa bike. Ka kê wilo heye? Di dinyayê de yekî halo heye ku însanekî qesda kuştina wî bike û emanetekî wî li cemê bê bê wela ez ê emanetê wî teslîmî wî bikim ez tê de xayîntiyê nakim. Ev ancak pêxemberê Îslamê wilo bike. Û yê ku pêxemberê Îslamê ji xwe re bike ornek ancak ew bike. Orneka eshabiyê pêxember. Mesela pêxemberê Îslamê wilo bû û eshabiyê pêxember ku wî ji xwe re kiribûne ornek eshabiyê pêxember ez ornekê bênim. Wextê ku pêxember aleyhissalatu vesselam şeş bûn heft eshabiyê xwe ê xwendevan ê hafîzul Quran ê feqeh heft feqehê xwe şeş feqeh bûn baş nayê bîra min şiyandina deverekê welatekî ku Îslamê ji wan re bêjin. Ew qewm hat got ya Resûlê Xwedê ku em misliman bûne got ka hinek feqehê xwe ji me re bişêne deqene Îslamê ji me re bêjin. Me bielmîne dînê me. Em misliman bûne lê em tiştekî nizanin. Bila me bielmîne dînê me. Îdî pêxemberê me şeş eshabî bi wan re şiyandin. Di rê de xayîntî li wan kirin ew kuştin. Sisê jî kuştin û sisê jî. Birin firotina muşrikê Mekkeyê. Firotina wan îdî deqene muşrikê Mekkeyê wa bikujin. Yek ji wan Xubeyb bû. Kî bû? Xubeyb di malekê de xwediyê malê wî girt deqene di ber heyfa kuştiyê xwe yê ku li herba Bedrê hatibûne kuştin heyfa xwe hilênê. Ew di malekê de hepis kiriye, di odekê de wilo wî girê dane hepis kirine û deqene heta lev bi kom bibin wî bikujin. Zarok de malê jî beriya wê Xubeyb ji xwediyê malê re dibê ka cilêt cizanê cilêt bidine min wî hazir kirine ku wî bikujin. Êdî dibê ez ê xwe paqij bikim cilêt ji wa dixwazê. Deqene xwe paqij bike, mûyê xwe paqij bike û bi wî şiklî bimrê, ne wilo bi tevlî mûyê xwe û gemara xwe û wilo neçê yanî haşa. Ji xwediyê malê cizanê cilê dixwazê. Cilê dinê de. Piştre zaroka xwediyê malê heye bi çalabka dimeşê li wa dira. Zaroka xwediyê malê heye bi çalabka birêve diçê. Tu nivê li wa de digirê digirê diçê odeka Xubeyb. Xubeyb jî keyfa xwe jê re tênê, eşqa xwe jê re tênê, pê re dileyîzê wî daniye ser kaba xwe, heneka pê re dikê bi zarok re. Tê mo bi zaroka re dileyîzê heneka dikê. Xubeybê ku li ber kuştinê ye wê wî îdam bikin yê wî bi îşkencê bikujin û zaroka xwedî malê hatiye li wa de digerê çiwe odeka wî dê diya wî kurkî li kurkê xwe digerê ka kurê min ka kurê min kurê wî xuya nakê. Dimêzênê ku va deng lê ji odeka Xubeyb tê hema kezebê wê diqetê. Dibê wela kurê min çiwe ketê nav lapê wî de wela yê kurê min kujê. Kezebê wê diqetê. Yaw însanekî ku miho wî ji kuştinê re di mala xwe de hebs bike û êdî kurê me jî herê nav lapê wî de. Ka tefekur bike wê çilo çêbike. Kezebê dayîkê diqetê dibê wela yê kurê min kuşê. Hama bazdan diçê devê dêrî dimêzênê govayê Xubeyb ew eshabiyê pêxember. Kurkê malê daniye ser kaba xwe û pê re dileyîzê û pê re dikenê û pê re heneka dikê tu bê qey zaroka wî ya. Dê dibêne ecêmayî xwe bey lê dibêzên dibê qey tu tirsê qey yanî tu dibê ez ê wî kurkî bikuşim. Qey yanî ez ê zerarekî bidime wî kurî. Na wallah ez ti zerarê nadimê de. Yaw ma we ez girtime ji kuştinê re ku hûn min bikujin ma sûcê vî kurikî çi ye? Ev kurik masûm e bê guneh e. Demê ku ne terbiya îslamê ev tişt kirbana mîjiyê Xubeyb de. Kî wê ew kurik ji kuştinê xilas bila ne Xubeyb bana, bila Xubeyb îman neanîbana û bila wilo li ber mirinê bana û bila kurê malê ketibana destê wî de bê ma wê çawa kiribana. Got na wela ez nakim. Mesela ew jî beriya ku îmanê bênê ew jî welatiyê Mekkehê bû, ew jî ji wan muşrika bû, ew jî ji eynî kulturê de mezin bûbû. Lê bû misliman îslamê wî guherand, format avêtî da. Formata antîvîrusê avêtî da wî ji wê kufrê xilas kir. Nehişt ku wê zirar. Mesela pêxemberê me jî aleyhîselatu weselam muşrikê Mekkeyê qesda kuştina wî dikin. Ji Mekkeyê baz diçe Medînê hicret dike, ew malê qîmetê muşrikan malê wan yê qîmet bi emanetê ku danîbûne cemê ji Elî re dibêje pey xwe re dibê va emaneta li xwe yê wa bela bike û ji nû tu were Medînê hicret bike. Xubeyb jî eynî wilo wî ji xwe re kiribû ornek, wî jî kurê malê ti zirarek nedayê de û wî dî piştî wê re hate kuştin. Ya. Seyda hevalek pirsê dibê ciya min e dibê mêjiya de wextê wê ya û her heftî dibînê rojî jî nagrê ma çiye çima çi bike. Heftî kê bînê paqij bisê de û heftî kê dibînê. Ya pîreka ku xwîna wê sekinî, pîreka ku xwîna wê sekinî ji hindikayî ve divê ku 15 roja îstirhetê bike. 15 roja paqij bimêne, ziwa bimêne. Û piştre xwîneke nû bibînî. Got di bin 15 roja re xwîna wê dest pê bike, ew ne xwîna heyzê ye, ew xwîna nexweşiyê ye, bila nimêja xwe û rojiya xwe û Qur'ana xwe karê vana bixwînê. Ya û hê 15 rojê wê xilas nebûya, duh roj, heftîkek, 14 roj, 13 roj derbas bû dêse xwînê dibînê, ev xwîn ne xwîna adetê ye, ev ne xwîna heyzê ye, ew xwîn xwîna nexweşiyê ye, bila tevlî tevlî wê xwînê, bila nimêja xwe û rojiya xwe bila bigire. Ew xwîna nexwe. Mêze sê xwînê pîrekê hene, sê xwîn. Xwîna piştî wîladetê got welidê zaroka xwe diwelidênê. Xwîna piştî wîladetê heye. Ev yek. Ev jê dibêjin çêlê pîrekê heta çi rojî jî tê û dibe ku heta 60 rojî jî bê. Ev yek. Û xwîna adetê heye. Adet yani ya heyzê ev di do. Yan şev û rojeke wextê wê. Yan şeş û heft roj in ya 15 roj in. Ji 15 dibe ku ne zêdetir bê. Ev di do. Hat va her du xwîna da. Li mêjnakê rojî nagirê Quranê naxwênê zilamê wê nikare destê xwe bidiyê de navbera kabok û navikê nikare pêre bilîzê dest bidiyê da. Ay ji te re bêjim. Û xwîna nexweşiyê heye. Tevlî xwîna nexweşiyê wê li mêja xwe jî bike, rojiya xwe jî bigirê. Her li mêjeke nû destmêjeke nû wê bigirê. Wê çi bike? Çi? Tu şinamî. Wê xeberê fahş kirin wa dengê wa bigirin. Ta tu şinamî ev ê erebî zar nake. Belê gelê temaşevanan. Mesela Pêxember aleyhi salatu vesselam exlaqê wî ne weke va qral û serok û mezinê dinyayê ne. Ya serokê dinyayê yê ku rutba wî herî kêm qaymaqamek bê, walîkek bê, mezinê ji te re bêjim hema mezinek û serokek bê. Heta bigê serokê herî mezin ya tu nikanê herê huzûra wî du gotina tu bêjî. Êdî yekî rojekê tê tê huzûra Pêxember aleyhissalatu vesselam ku pê re biştexilê. Ew jî bi çavê Qirala lê dibêje dibê qey Muhammed ji weke va qiralê dinyayê ye va axa û beg û qiralê padîşahê zalima tê huzûra wî wilo di'er'erê û diştexilê. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dibê ne'er'ere dibê rehet be sakin be ji xwe re dibê ez ne serok û milûk im ez ne qiral û padîşah im ez jî kurê pîrekeke go goştê hişk ê li ber tavê goştê ku li ber tavê hişk kirin ez jî Qise yanî ez ne qiral im, ez ne padîşah im. Ez jî kurê pîrekeke ku goştê hişkirî xwariye. Ha. Mesela rojekê Pêxember aleyhissalatu vesselam ji şefqet û merhemeta wî nimûnekê em bênin. Yekî Arabî Tê cem Pêxember aleyhissalatu vesselam û Pêxemberê me jî cileke wilo cibekek li xwe kiriya ev bastika wî yaqa wî wilo naylona û stûra. Hema wilo bi şiddet tê vê dira yaqa wî dikişe. Ka bide min. Wî wî cila li ser xwe ka bide min. Wî malê zikatê hinekî behram bide min. Yan wî malê xenîmê behramî jî bide min emir bike ku bidine min. Ya wilo bi jideh vî çaketê wî, cibê wî bi jideh aha wilo dikişênê, dikê ku wilo xetek di vê stûyê wî de çêdibê. Xet çêdibê. Yani wilo weke soh dikê wê dibê dewsa wê tê de çêdibê. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam qet xwe aciz nake. Wextê ku li ser zerar li wî bana xwe aciz nedikir. Yani zerar li wî şexsê wî bûbana xwe aciz nedikir bêhna xwe fereh dikir û hîç bêhna xwe teng nekir û da wî. Lê wexta ku bêemriya Xwedê hatibane kirin, heqaret li dînê Xwedê hatibane kirin, heqaret li Îslamê hatibane kirin, Pêxember aleyhissalatu vesselam wilo diqeherî, wilo diqeherî aciz dibû heta av rayê stûyê wî diwerimî. Wilo sohr dibû, sohr dibû te digot qetek pilingek agir e. Yani wilo aciz dibû yani. Yani aciz jî dibû li ser İslamê wextê ku bêemriya İslamê, bêemriya Xwedê hatibane kirin, emr û fermanê Xwedê binpê bûbana aciz dibû diqeherî. Lê li ser xwe aciz nedibû, nediqeherî. Belê, gelê temaşevane kam derbasî pirsê we bin. Pirs hebin, karim xêra xwe arî me bikin ji me re bêjin. Çima Xwedê em xuliqandine? Çima Xwedê em xuliqandine? Wilo xwestiya, xwestiya, xwest tişta ku innallaha yef'alu ma yeşa. Çi bixwaze wê kê. Ê wilo xwestiye ku me çêkê. Ha ha. Îdem ji bo çi çêkirina? Wema xelaqtul cinne wel insa illa liya'buduni. Cin û însan min çêkirine ji bo ku ji min re taat û îbadet û teslîmiyet û koletiyê bikin. Em emr û fermanê wî teslîm in û xilas. Zaroka ku hê Xwedê nedayê fitra wê heye? Na, zaroka ku hê nehatibê dinyayê a di ûrê diya xwe de bê, fitra wê nîne. Rema, roja dawiyê ji Remezanê yanî êvara Eydê. Roja dawiyê ji Remezanê heger beriya fitarê, fitara dawiyê roja Remezanê ya xilasekê êvara Eydê, roja Erefê. Heger beriya fitarê bi deqekê jî werê dinyayê hê ku roj neçû ava û werê dinyayê tê fitra wê bidê. Lê ku bû piştî fitarê û werê dinyayê tu fitra wê nadê. Lewra Remezan nebî. Piştî ku Remezanê nebînê erê hinek. Pîreka bi hemle karê rojî bigire. Ya pîreka ku bi hemle bê ya pîreka ku şîr bidê zaroka xwe karê rojî negirê. Bila negirê piştre wê qeza bikê û kefaretê xwe jî bidê. Ya boyaxa şîn mol pora xwe bidê ma çawa ya erê li mêş çê dibê lê belê ne baş ya boyaxa şîn deka şîn çawa yanî ya miho zerkê yan miho Sorkê yanî boyaxa şîn ma çawa boyaxa ya? Erê. Fitra genim mo sê kêlwa bidê û pere jî mo 25 milyona bidê. Yek dibê ma mo rojî bigirê lê li mêj nekê ma çawa ya? Ya tu li mêj nakê gunhê li mêjê stû te de ya. Lê tu rojî digirê ew guneh stû te rabû. Tu xwe ji wî gunehî xilas kir. Belê gelê temaşevana ne bes em li vê dirê Facebooka xwe bi dawî nekin. Qesîda o mesela gol. Kan tu yin nabêj. Belê ka nabê. Sê dehan dixwazin wirna yayînê. Deka ha zê biyênim lê bawer nakim. He hevalê Şahîn gotiya zê wir ha ha. Ava mu yanî Te Facebook girt seyda. Nuhim negirtiye. Bila istekê bişîn seyda were. Belê gelî temaşevana em ê mala we tev da ba Xwedê xêra we qebûl kê vanê dengê torê li ser Facebookê me temaşe kirin Xwe Teala xêra we qebûl kê Xwedê ji we razî bê. Ma şerab haram e. Şerab. Ya tişta ku serxweşiyê çêkê navê wê şerab bê navê wê vîskî bê navê wê vodka bê navê wê bîra bê navê wê îçkî bê navê wê çi bi şampanya bê çi bê bila bibê Evane heram in, guneh in, pîs in, ji sinetê şeytan in, tiştekî fahş û çepel û pîs in. Bav sürekli xebera zarokê xwe ve dixeyîdê. Ma ne guneh e. Bav bi zarokê xwe de dixeyîdê. Xeberî ve. Yani xebereke dibêje pê de dixeyîdê. Ya vêga zanê bav vê ku ji exlaqê bav ji zarokê xwe re û ji pîreka xwe re exlaqê wî nerm bê. Ha wextê ku xeta kirin. Tiştekî nerê, tiştekî fehş û çepel û pîs kirin bila bi de bixeydê. Lê wekî din bila bêhna wî ya xwe re bê, exlaqê wî li bara pîreka wî, li bara zarokê wî bila exlaqê wî nerm bê, bila qenc bê. Nema got ana Pêxember aleyhisselatu vesselam li ber keça xwe Fatîme çiqa keça wî ya Fatîmeyê hatiye hindir û ji ber Fatîmeyê ve rabûwa. Ka kî ji me ji ber keça xwe ve dirabê? Erê. Yanî mo ji pîreka xwe re û ji zarokê xwe re exlaqê moyî nerm bê, xweş bê baş bê. Wextê ku xeta kirin divê ku miho nermîtiyê neke. A. Êdî em ser xwe nax em ser Xwedê naxeydin. Meze keça me li mêj nake, keça me xwe nanuxmêne, kurê me li mêj nake, kurê me ewaretiya dike, kurê me heta derengê şevê îl qehwayê li vir û dera dinê ya nayê malê. Arîtiya û ewaretiya dike em bi zarokê xwe de naxeydin lê ser îşekî dunyewî ku biya me neke em xwe dixeydêne. A. Bitcoin çima heram e? Ya vêga Bitcoin ev jî texlîtekî faîzê û qumarê ye, heram e û malekî sixte ye û hîletê de zehf in, heram e guneh e. Kêr nayê dibê ku me xwe jê dûr bike. Kirîvatî nav misilmanan de. Ya kirîvatî tiştekî îslamî tune, ne îslamî ye. Ava got bê kirî filan. Di îslamê de kirîvatî nîne yanî milet xelkê ji xwe re çêkiriya. Ne tiştekî spehî û xweş e yanî mo nebê kirî. Li makan ev dûr em zewcî têne. Haydi di nav milet de wilo çêbûya dibê qey evê ku kirîvatî dane hevî dî nikarin kur û keçê wan nikarin pevre bizewicin. Ya tiştekî wilo nîne ya. Kirîvatî got bê wela Min divê ma ez keça kirîvê xwe ji kurê xwe re bêrim ma çê dibe yan çêne. Ez keça xwe bidima kurê kirîvê xwe ma çê dibe yan çênabe. Yaw çilo çênabe yaw. Yaw çima? Bi keçxaltîka xwe re, bi keçmetka xwe re, bi keçxala xwe re çima nikarê bizewicê? Çima nikarê evê got we digot kirî bin, çima nikarê pê re bizewicê? Wekî dî kirîbatî nîne yanî. Di îslamê de nîne milet ji xwe re çêkiriya. Aha. Carna haşa ev hebûna Xwedê Teala em bawer nakim. Carna ez difikirim eceba heye nîne pê gunehkar dibim. Ya dibê ku em di hebûna Xwedê de şek û şibha me nebe. Allah Teala heye, yekî bi tenê ye û ji berê ve heye û heta hetayê wê hebe, hemî tiştî dizanê, hemû tiştî dibihîzê. Yanî wesf û nîşanê ku Xwedê behsa xwe de tîne divê ku em bi wî şikilî Xwedê bawer bikin, ti şek û şibe divê ku nebe. Wextê ku şek û şibe hebe ew îman qebûl nabe. Aha. Belê gelê temaşevanan me ez tiştekî dî ez bêjim. Pêxember aleyhissalatu vesselam Dibê kîjan zilam û pîreka ku bi tenê bimênin ê siya şeytan e. Zilam û pîrek bi tenê man ê siya dibê şeytan. Ev yek. Ashabiya ku ya Resulê Xwedê Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ashabiya ku ya Resulê Xwedê ya ku haka em yê hev bin. Ê hev ma çawa ye? Yanî aqrebayê pîrekê ê mêrê wê. Yanî te dît em yê hev in. Em xwe yê hev in. Keç xaltîk û keç metik û kur am û kur xal û kur nizam çi û zavayê wa enîşteyê wa divê enîşte. Ez ji te re bêjim jin bir û jin xal û em divê em yê hev in. Û xwe ji hev nahemênin. Divê ma ev çawa ye? Divê ev mirin e mirin. Mirin. Tê cane li ser va tarafoyê ceyranê ev dîrekê ceyranê te dît bê dibê çi dibê ölüm tehlikesi. Ne wilo? Ev tarafo marafo ev cihê ceyranê li ser wan ew ka te dît wilo lewhekê dinivîsênê û îskeletekî insana wilo ya kê dibê ölüm tehlikesi. Tu nêzîkî wa wê tarafoyê wê ceyranê bibê dibê çi dibê ölüm tehlikesi. Ava goyî dî Got bê em xweyiyê hev in û zilam û pîrek di nav hev de bê em xweyiyê hev in. Pêxember gotiye ev mirin e mirin. Ev ölüm tehlikesi ye. Ya û çi çêdibe ji bayê got bê em xweyiyê hev in çêdibe. Ya û dibê mesela niha miletekî got qet em wî nas kurekî got em wî nas nakin ji welatekî xerîb Xwedê kire nesîb got hat keça me xwest me keça xwe dayê da. Heta niha ne me wî nas dikir ne wî me nas dikir. Dih keçê me hene hat min keçeke xwe dayê da bû zavayê min. Bû zavayê min. Min keçeke xwe dayê de keçeke min tenê bû jina wî bû helaliya wî. Êdî ev keçê dinê xwehê wê û êdî dibê enîşte vir ve û enîşte vir ve. Ê bê dişa min ew ê batoza min. Û xwe jeb nahimênin ya bûz mêrê xwe heke wa. Nebû mêrê we hemû wa. Wê dî xwe ji zabayê xwe xwe nahimênin, zaba xwe ji dişê xwe xwe nahimênê, weke ku êdî xwe û birayê hev in. Yaw ne xwe û bira ne yaw. Ev ji mirinê xirabtir a, ölüm tehlikesi ya. Dibe ya êdî mesela rehet rehet zavayê min hat. Zavayê min hate malê wê bi keçê min î dîra rehet rûnê gelefelika bike, heneka bike, civatê bike, heta destê xwe stû hevdû re dirêj bike, îca bike îro çû bajêr ez ê keçeke xwe êdî pê re şênim ez ê bê hera. Ya tu çilo keça xwe tu bi zavayê xwe re dişênê ya. Keça got te lê mehr nekiriye ya. Tu dişa wî pê re dişêne. Heram e guneh e ya. Yani bila nebe wala tiştek nabe. Diqewime. Wala wilo hena mesela diş diçê mala xwe ha xwe dibê mala enîştê me ye xwe jem nahimênin. Wilo çê dibê heftîkê de hefte heyvekê dimênê li wê dirê bê mala xwe ha mine ha li wî bajariya. Wê heftîkê de heftiya çê mala xwe ha xwe û peyra ew zavayê xwe dil dikevine hev. Pîsîtiyê bi fahşatiyê bi hevdû re dikin. Wilo çê bo me bihîstiya. Yê çê be ez ê çima mala nizam çi xwe yê xwe û li wê dirê a wê rojê yek li min geriyaya yek li min geriyaya gotiya nizanim keçeka yani dibê xwarziya wê hatiye mala xaltîka xwe hatiye mala xaltîka xwe mêvandarî û mêrê wê Bela xwe lê daye. Ê çima gotiye mêrê xaltîka min e, mêrê metka min e. Xwe jev nehemandine, nehemandine, nehemandine heta şeytan hindo hindo wa xirabî badaye kirin. Ê go yanî tiştê wilo bi jinbira xwe re, bi jintiya xwe re. Ez ji te re bêjim bi dişa xwe re ya tiştê wilo ê got çê dibin zehf. Mezin e loma Pêxember aleyhi selam gotiye ev mirin e. Divê got em xwe je behmên. Yaw heta niha we hevdu nas nedikir ma îro bû bû mêrê xwe heke te ma êdî bû mêrê we jî. We xwe heke xwe wedayê de ma ne mêrê we hemû ye. Xwe ha ewa bo wedayê de ew bû helaliya wî. Ev êdî wî ne bi heram in. Dibê wana di dawetê de dikeve destê zavayê xwe eniştiyê xwe de. Na wana here bikeve destê yekê xerîb de û nekeve destê eniştiyê xwe de. Ya ji xwe wê jî neke yanî mesela. Îdî anê bê malê gotiye her bikeve destê xerîba de. Îdî wê mane kir. Îdî wê dereke dî veênin. Yaw ji xwe keçik û pîrek dawetê de zilam û pîrek bi hevdû re bizewicin yanî bi hevdû re bireqisin tiştekî fehş û çepal û pîs e. Heram e, guneh e. Dibê wala ena keme destê kesî de. Dibê ez keme destê ê me de. Ê yaw temam destekî te de birayê te ye û destekî te de bavê te ye yan xalê te yan apê te ye. Êdî tu xwe ji kê re dihejênî? Ê ew qasên wê dirê ma hemû bavê te û birayê te ne. Ma mahra we lev çênabê. Belê. Belê gey temaşevan em ê li vê dê Facebookê bi dawî bikin. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Min behsa vê kir ez ê meseleke dî jî bêjim. Dibê keça me bi we nizam çi. Keça me bûa hemşîra, keça me bûa muhendis, keça me bûa nizam aşçî, keça me bûa nizam çi. Ê di hal va şirketa mêzên in. Keçê ku li va şirketa dişixul in yan sekretar e, yan aşçî ya, yan muhendize xanîme ya, yan ez ji te re bêjim îşekî welhasil di di va şirketa de dikin. Ka mêzên in gelî temaşevanan li wa şirketa. Ez ê bêjim di wê fabrîqeyê de belkî 600 heb di wê înşaatê de. Înşaat têdî cihê zilama ye exleb. Exleb cihê zilama ye. Lê pîrekek di wir de ez ê bêjim aşçîtiyê dike. Yan çaycîtiya patronekî, formênekî, formênekî dî çaycîtiya wî dike, îşekî wî dike. Tê wê şirketê. Yan aşçiya tê wê li quntê yanî o cihê yemexana şantiyê. Tê wê derê ku xwarinê çêkê, xwarinê kontrol bikê, te dît aşçiyê ya. Ew ez dibêjim 200 300 heb zilam di sira xwarinê de ya û ew pîrek wê werê makyajkirî, dermankirî û minî etek û wa şalê tayt û mayt wayê tengik lê ku ji rûtbûnê pîstir û xirabtir a. Ew zilam 600 heb zilam di sira xwarinê de ya, dev ji xwarina xwe diqerin û çavê we hemû li ser wê pîrekê ya. Wile ne wile gelî zilama avenê gon dua şantiya de ne. A dua şantiya de ne şixulî ma lê weke ku min bihîştiye ji min re hatiye gotin. Ey ev zilamê got tu tu çavê te di vê pîrekê de ye meraq neka. Siba keça te jî wextê ku xwend keça te jî îdî wê herê di şantî ke wilo de bibê aşçî yê bibê sekretar wê ew îşçî îdî wilo li keça te jî lêzêm. Tane Tu serbilindî. Te de keça min dixwînî. Xwedê ev keçê me ser guvenlikçî ne. Cana min çine qistexana tê kurikek û keçikek guvenlik. Henekê ku pevre dikin ya va di va TikToka da ne hewce ye îdî ew xwe eşkere dikin. Vîdeoyê ku mesela ew keç îro heta 12 şevê îr îşev sira wê nobetê ya. Li ber wê qistexanê yan li ber wê îşerî li ber wê derê guven guvenlikçî ya. Bi wî Zilamek û pîreke guvenlikçî ne. Vîdeoyê got dikişênin, henekê got dikin, nizam dansa got dikin, reqsa got dikin, pîsîtî û fehşatiya got dikin tavêjine TikTokê de. Em dibînin. Hûn ê dibînin. Ha. Gelê temaşevan bi xatirê wek min di xêr xweşiyê de mala û tevda ba Xwedê xêra we qebûl bike. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ez ê da pirseke gavyayê çi pirsiyim çi qarim xoncim tiştek xwe jê fêm nekim. Hee nizanim wala. Ew çi ye gal ya çi ye? Belki dijî pirsê Zêda bêje çi? Buka welê dê xweswa min zarokam şîr da Zaten zarokê xwe. Navê xetî xetman Tiştekî serê Tiştekî Zêda bêje kaynanam benim oğluma süt vermiş. Kaynımın çocuklarını oğluma getirebilir miyim? Pê xeswan min şîr daya. Xeswê şîr daye nevîkê xwe. Zaten me biraz jî xwarzêsî de bikê nakê. Weke bi apê xwe re naxwe bû bi apê xwe re ew jî dibê. Çênabe ya ji xwe şîr nedê jî nikarê. Birazî xwarzî ne seyda. Ji xwe birazî ne xwarzî ne apin me tikin. Erê. Ve kaynanam benim oğluma süt vermiş. E tamam. Ama ve kaynımın. Kaynım yani O go bê kurê Ay, Karem diyor Fêm nakim. Ya bila bi kurmancî bêje ev tirkî fêm nakim. Ya ciya min şîr de zarokê pîreka min ma zarokê min û zarokê İbrahim karı para. Erê kaynım. Oka kaçam û kuram çê. Naka bisekina. Yani ciya zarokê min zarokê min ciya zarokê wî jî tê de firqayê nîne dîtekî. Ew zarok û bavê xwe bine birayê Tamam tam seyda mesela gotiye mesela ev Çê çê be ev kuramê xwe re zewcî ma. Ew jî aynî wê mesela diye seyda şût Ma Ya wana ana cem zarokê İbrahim şîr bide şey zarokê min şîr bide. erê. û İbrahim jî şîr bide. Ma dîtera nayne mahrê. Bina birayê hevdû. No. Ez ina. Wilo wê ji vê cuda kirin seyda. Şîr daye zaroka te. Belê. Wî E naxwa zaroka te xwe Ya wê dîse neviya. neviya. Wê ya lê îdî ew Brahîm dibina hem ji xwe xwarzî yanî birazî hem birazî Belê. û hem birayê hevî şîr in. Belê. Yan xwe birayê hevî şîr in. Aha. Îdî zarokê De bisekina. Ê de îdî ez ê bêjim keçika te bû xweha birayê te jî. Keça te? Bu xwe İbrahim. A bû xweha Brahîm. Tamam. Aha. Ê naxwa zarokê kurkê Brahîm nikare bû bû metka îdî Brahîm. Bû xweha Brahîm divê metka kurê Brahîm. Çênavê. Na bu dikkat Çênavê. Ya wana. Gava hana diya te şîr bide keçika te. Tamam. Kurek İbrahim heye. Tamam. Kurek İbrahim heye. Gelê temaşevan em vê jeb safî dikin. Kurek İbrahim heye. Navê wî Ehmed e. Keçika te jî heye. Keçika te û Ehmed kuram û keçamê hev nikarin pev re bizewicin. Lê got diya te şîr da wê keçika te. Êdî keçika te bû çî İbrahim? Nebû xweha wî yê şîr. Belê. Ê xwehê İbrahim ma nabine metkê Ehmed. Belê. Nikarî bû metka wî yê şîr. Belê. Lê nayê mehrê. Yê Ehmed tenê seydan zarok hemû. Na Ya Ahmed. Ya Hemwa. Ya ku dayî. ew keç ew keç bû xweha İbrahim. Belê. Na xwe Ehmed Belê. Wêre nikarî bizewicê. Lê buwa keçê dîre ê got şîr neda min karî bizewicê. Belê. Bi metka xwe re nikarî bizewicê. Fêm bû newno? Belê. Belê. Erê gelê temaşevanan. Hate fêmê. Yani xeswa wê şîr daya neviyekî ê kurekî xwe. Bikê nayê bi hev re nikarî bizewicî û xilas. Yeke dîk şîr zarok kedî şîr dabê. Ya pîrekekê şîr şîr dabê du zaroka, du zarokê xerîb her du jî dibine zaroka xwe birayê hev bi hev re nikarin bizewicin. Ya mesela ev mesela niha nayê fêhmê. Ê got bixwaze fêm bike dî peyre bi telefonê divê got ancak em bi çi serê wî de eleqî bi telefonê dî ji me re bêje em bi serê wî bêxin. Wilo em mesela niha di bir de nayê fêhmê gelê temaşevana. Ê got bixwaze kamera ji me re bişêne bila bişêne kerem kê. Yekî got em 10 milyar Bitcoinê de qurban kirine seyda. Ne hacî direk. Şera me girtî internet. Ya Xwedê dikin got hemû kavlar. Wala dev jê berde perê xwe bikişêne û bê çi hatiye li serê wa jî ji wa re nehêle wa jî bikişêne û bes vî îşî bike. Ya sah haram e. Necis e yanî. Erê Pêxember aleyhissalatu vesselam. Fitrayê karê birê birayê xwe. Ha mo fitra xwe zikata xwe karê bidê. Mo karê bidê birayê xwe. Bak de fakir ha çetir ha seyda. De fakir ve çetir. Roja şeşeka piştî ayê çend roja mo karê birê seyda. Niha fitra gere ji roja eydê derbas neke. Got derbas bê tu pê gunehkar dibê. Dîsa tu mecbûrî bidê. Rojan bê roja şeşeka heye Seyda piştî eydê ma çend Ya ew sinetin ha roja roja şeşeka piştî Remezanê heyva şewalê de heyvek şewal heye. Roja ewil eydê ji xwe te eydê nikarê bigirê êdî duê şewalê piştî wê re hema heta ew heyva şewalê xilas bibe tu şeş roja tu bigirê tamam çêbê. Bav karê fitrê bide kurê xwe? Ya fitre nexêr bav bila nedê kurê xwe ne zikatê ne ew kê. Quran çima bi erebî hatiye nazilkirin? Lewra ewil Pêxember aleyhisselam ereb bû û di nav ereba de Xwe Teala wî ji ereba re pêxembertî di nav ereba qewmekî ereb de şiyan helbet wê ewil erebî bê. Lê êdî mana wê ne ew e ku êdî Muhammed ereba û Quran bi erebî hatiye naxwe ji ereba tenê rê nexêr. Xwe Teala dê wema arselnake îla kafeten linnasî. Me tu şandiye ji hemû mirovan re. Beşîren we nezîren bi beşîrî û û bi hişyarî û bi mizgînvanî. Pereyê banqê de dibine heram? Ya perê te di banqê de heram nabin lê tu şirîkê wî gunhî. Ew banqe ser perê te îş û karekî dike tu dibê şirîkê wî gunhî perê xwe di banqê de nehêne. Fatura bila 25 milyon bin. Çima di eydê de rojî girtin gunha? Rojê eyda, eyda Remezanê û eyda Qurbanê û sê roj piştî eyda Qurbanê jî rojî girtin heram e. Ev behsa qopiya insana ma çilo ye ez nizanim ez jê fêm nakim. Ya zilamek nikare li jina xwe bidê. Ancak tiştekî fehşatî û çepalî jê bibîne ev yek. Yan biya wî neka, nake. Dibê neçe filan deverê diçe. Biya wî nake, wê lêxê, wê kengî lêxê, bi dest xwe re nikare lêxê. Ewil şîreta lêkê, peyre cihê xwe jê veqetênê û piştre karê lêxê lêdaneke sivik. Ne lêdaneke ku dereke wê şîn û reş bikê. Mezin dibê cihê xwe jê veqetênê. Cih jê veqetandin belkî jê re bê dersek. Ê kengî cihê xwe jê veqetênê wê bê ders. Ancak du jinî sê jinê wî hebin. Ya rebeno wext ê wextê ku jineke wî jineke wî tenê hebê. Ha cihê xwe veqetêne ha veqetêne. Çênabê kî? Erê ha bila êdî jina di dua jî bila hebê deqena dora wê pêk nênê ha êdî hingî wê belkî hişê wî were serê wê îtaetê bike. Ê wextê ku jinek bê neçê ne xema pîrekê ya û pê ya ku nabê û êdî zilam jî li wê dê zirarê dibînê. Bi însanekî ku zulmê bike ho malî bixwe ma heram e. Ya însanekî zulmê te bike malê te ji te standibê here tu jî malê xwe jê bistêne. Tu nikaribê jê bistênê jê bidiza. Lê wekî dî yanî zulmeke çilo te kiriye ma xisara malê te kiribê tê herê li gorî xisara malê xwe tê jê bistênê. Lê wekî dinê tu naçê tu nikarî malê wî. Yanî zulmên hineke dît ke ez ê çim diziya wî bikim çênabê. Bi malakî fetwa Bitcoinê daye ser televizyonê got. Ya kî fetwê bidê nîhat û falan. Erê. Kêr ne. Dikin ser WhatsAppê ez digirim ew dîsa dibikin. Sêdayekî gotiye inna fetehna leke fethen mubîna hocam got ma mana vê selawatê çi ye? İnna fetehna leke fethen mubînen ev suretekî Qur'anê ye. Destpêka wê bi ya Muhammed muheqeq me ji te re fetheke eşkere eşkere me vekir. Yanî behsa fetha Mekkehê dike. Got erê. Belê got kamerayê bişênin têne weşana zindî bila kerem bikin. Yekî gotiye musait olmasak yanî demekî di mana cenabetiyê de fêm kirîm hû karê mevlûdê bixwînê. Ha însanekî bi cenabetî karê selewata bidê, karê dua jî bikê, karê mevlûdê bixwînê. Însanê bi cenabet nikarê Quranê tenê bixwînê û xilas. Ya dibê patronê min heqê min dixwê ma ez jî zi malê wî bidizim an na. Ya wekî ku malê te dixwê malê xwe jê bistêna û bes li belê bişixule. Heke neda te bi qasî perê te mesela li cemê mana zê 3 milyarê te li cem mana. Bi qasî 3 milyara ewil jê bixwaze ku da te da te neda te tu karê qasî 3 milyara tu jî tiştekî wî li wê dê bidizê li ji wê şirketa wî tiştekî bidize û here û bes lê bişixule. Wekî got malê te dixwê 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 tu hê jî li balê dişixulê çi ye? A. Ya vêga wî li gorî çi fetwe daye em nizanim. Nîhat. Kerem kin got kamera dişêne bila kerem kin. Hevalê Nurullah bê dixwazim werim xêra. Nurullah. Belê kerem ka hava min tişopandî were. Hevalê Nurullah. Kerem ka. Kamera bişêne. Ya insanekî bi cenabetî karê mevlûdê bixwînê ma çi ya? Mevlûd iştegalîk e, şi'rek e. Kitabê jê pesnê Pêxember aleyhissalatu vesselam dê. Ma qey tî bi cenabet bê tu nikarê biştexilê. Tî bi cenabet bê tu nikarê behsa Pêxember bikê aleyhissalatu vesselam. Belê. Ê hate di mevlûdê de xwend te behsa wî kir û hate wilo te te behsa wî kir. Tu Qur'anê tenê nikarê bixwînî û xilas. Ê bi cenabet pîreke bi cenabet bê di heyza de bê karê xwarinê çêkê zaroka xwe şîr bidê. Pîreka bi cenabet karê zaroka xwe şîr bidê yanî. Karê heywanekê jî bigurênê. Însanekî bi cenabet bê karê heywanekê jî bigurênê. Elî can wekî ku em derewa dikin li va derewê me guhdarî nekin. Pîreka ku Belê pîreka di adeta me karê herê ziyaretê. Belê hevalê Nurullah kerem kem. Hocam çawa tu baş î? Baş im can saxî hûn çawa ne? Elhamdulillah Xwedê ji te razî be hocam. Min ji wan razî be. Kerem ka pirsa te hebe kerem kem. Dengê min nayê? Tamam. Çû. Rîdo. Gotiye me dewletê te çima pîrek in? Zilam jî hene pîrek jî hene. Eya va pîreka her tim weşana zindî da bimirin e. Çi qas weşana zindî çê bikim serî heya dawiyê li min guhdarî dikin. Ê hineke got li me temaşe dikin hineke wilo bi kêrî moderatorîtiyê tê. Yê got were du deqa guhdarî bike û herê. Ê ka bi kêrî moderatorîtiyê tê. Ê were tu guhdarî bike. Çi qas min weşana zindî vekirtî jî bi min re ba li min temaşe bike guhdarî bike wezîfa xwe pêk bêne ez ê te jî kime moderator. Yanî. Kî? Ha kanî? Yaqûb Harbînîn oğlu navê Seyda. Belê pîreka di adeta karê herê karê herê nav ziyaretê. Lê bila Fatihê nexwînê. Ya Allah. Kurê Harbîn ser çavara. Ya fitra bila 25 milyon. Û çi qas zêdetir bide hê çêtir. Ji Uskudarê ser çavara aleyküm selam aleyküm selam. Aleyküm selam ufu. Ya perê TikTokê heram in gelê teman şevana. Haka perê we tê de hebin jê bikişênin û tişta ku zêde hatibê ser wê jî ji wa re nehêlin wê jî bikişênin û bes jî bikevnê de. Gelê teman şevana bi xêra xwe me bişopênin me taqîb bikin. Taqîbatên me bikin. Û qenala ma YouTubeê jî heye gelê temaşevane bila xêra we bê. Qenala ma YouTubeê lê bibine abone. YouTube qenala YouTubeê Mela Abdullah Kurdî Xelîla li wê jî bibine abone bila xêra we bê. Dibê em şofêrin em nikarin rojî bigirin. Ya insanê ku rêwengî bê karê rojî negirê. Bo xitmekê karê bidê çenda? Hevalê Yaqûb kerem ke ya tu xitmekê karê bidê bi milyon kesa. Hemû misilmana. Ya nexêr ya insanekî bi roj Jî bê bigerê xeber bidê ne heram a. Mevlûdê bixwînê ne heram a. Golmêja wî lê herê. Roja qusûrê meze vek şeveke dere. Belê tişt nabê. Kerem ka. Roja mere zewjandî wê û ji mere yekê ez bikin çi Ha, roja. xwe û xeber bide em civatê bikin. Min kî mere zewjandî wê. Ê Û mere ji yekê ez bikin çereyê. Mesela mo hejê bikê bê nîkah heram e guneh ev ne hejê kirin ev zina ye. Ha wekî wilo ye here bêne bi helaliya Xwedê heta çar jina jî dikarê bizewicî. Ji xwe re bi helalî bêne. Bi şertê ku tu ji xwe re tu li xwe ewle bê ku tê edaletê navbera wa de bikê. Tê wa weke hev bigirê. Tê wa weke hev bigirê her du jina her sê jina. Heke tê wa weke hev bigirê xwarina wa vexwarina wa cilê wa mana her ro li mala yekê doro doro îro li mala wê ne çavayê dinê. Siba dora vê li mala wê ba siba li mala ya din got wilo bikê ser çava got wilo nekê na wela neyêna. Peki ne mere çar bike hoca? Nebû tê sekinê. Tu tê xwe ji heramiyê dûr bikî. Çêbû çêbû, çênebû tê dev jê berdê. Heram e. Mesela hoca. Ê. Jinik ne jinik ne tê çar bike xanıma te yani. Ê. Bu ku xanıma te ne tê çar bike tê mecbur ne zewce. Here bêne bizewca. Diviya çar belki mereviya çar yani mereviya ara berdi güney ya ne güney. Guneha. Tu na tu nikarê ber tu nikarê bezê wê berdim deqana zêkê dî bênim tu nikarê berdê. Ji bo wilo tu nikarê berdê. Hocam ne ne tê çar bika. Dengê te xweş nayê ji te fêm nakim. Min got ne tê çar bike. Ê Min got peki mala ra ne tê çar bike. A ji te fêm nakim. Dengê te qut dibe. Ew xwe hal û gêr dike û diştexile. Kuro la ew dixweşik biştexile. Dengê te qut dibe. Belê gelek temaşevana ka kurê herbî. Seyda Seyda me dê çi pirsiya? Gotiya Seyda çima zilam karim çar cara bizewcin lê pîrek bila nezewcin? Ya Rabbê alemê yek helal kiriya yek heram kiriya. Zilam bi çar jina re bizewcê Xwedê helal kiriye serbest kiriya. Lê jinek zêdeyî mêrekî Xwedê Teala helal nekiriye heram kiriye. Çêna bi ku Xwedê helal kiribana ew jî ser sera ser çava bû. Ya ew çêna bê ku jinek ji di mêra re bê. Tamam. Jinek ji di mêra re çêna bê. Ku bir piştî ku bir Ha piştî ku mêrê wê mir yan mêrê wê wê berda çê mêrekî dikê bila bike yanî. Me jina ku werê berdan jî bi dest xwe re nikarê herê mêrekî xwe bikê. Divê ku sê heyza û sê paq paqijiyê xwe derbas bikê. Yan mêrê wê miribê. Jina ku mêrê wê miribê dîsa nikarê herê bi dest xwe re mêrekî bikê. Çar heyv û deh roja divê ku bisekinê. Heta çar heyv û deh rojê wê neçin nikarê herê bizewicê. Ya mêzina. Pîrekeke tenê du zilam jê re heram e, pîs e, fehş û çepel û pîs e, kêr nayê. Zilamek Xwedê Teala tebîetê zilam çêkiriye ku bi çar pîreka re bizewicê ti nexweşî ti nexweşî jê çênabê. Lê pîreka ku ji xênî mêrê xwe bi zilamekî dî re rabê û rûnê, nexweşiyê li wê pîrekê çêbû, gava nexweşî li wê pîrekê çêbû wê derbasî zilamî jî bê. Kêr nayê. Çima va pîrekê di fuhûşxana de, va pîrekê di kerxana de serê çendakê heke serê heyvekê bê serê deh heyva carekê bê çiyê îdî dewlet wa çê muayene dikê ka nexweşî heye. Ji bo ku bûne weke tuwaletê. Kî hatiye û şixulandiye, kî hatiye tuwaletê bajaran ji her kesî re ye. Pîreka ku ji her kesî re bê Nexweşî li wê pîrekê peyde dibe û zilamê ku îdî herê pê re. Nexweşî li wî jî peyde dibe. Sibayî de ew zilam wê nexweşiyê hênê derbasî pîreka xwe jî ke. Xwe Teala tebîetê pîrekê çêkiriye ku pîrek ji zilamekî tenê re bê. Pîrek çênabe ji di zilaman re bê. Tiştekî fehş û çepel û pîs a. Ev nexweşiya êdisê ji çi çê dibe? Ey ev zilamê ku tu çê tu zinayê dikê bi pîrekê re, zanibe ku ew pîrek ne bi te tenê re zinayê dikê, bi sed zilamê dî re jî zinayê dikê. Tu çê tuwaletê. Tê wê nexweşiyê tê hênê li xwe jî û tê hênê derbasî pîreka xwe û zarokê xwe jî kî. Û ji xeynî gunhê yê axiretê li cem Xwedê Teala. Kî ya divê Mo karê fitraf zekata xwe bide yekî xêrî Müslüman. Xristiyan ya. Yekî ne Müslüman bê fitre û zekat lê naçê tu nikarî. Yekî ne Müslüman bê cîranekî te heye ne Müslüman e. Ya qenciyê ji malê xwe lê bike lê fitre û zekatê tu nikarî bidî de. Sêdê xwe karê xwe nawa jî xwe. Ya wê ne Müslüman bê tu karê xwe nawa bixwî. Erê. Xwarina ku goşt bê heger fila û yehûdî bê yanî navê Xwedê li ser gotibê ew heywan guran dibê tu karê goştê wê bixwî. Lê ku ne fila û yehûdî bê vanê ne xwedî kîtab bin weka êzîdiya, mecûsiya, komunîsta, ateîsta, hîndûîzma, konfîçyîzta evanê wilo tu nikarî goştê wa bixwî. Dibê xweha min mêj nake rû Quranê naxwîne ma çi bikim ya hûnê çi bikim hûnê jê re bêjin her tim xweşkatî hûnê jê re bêjin. Serkan Serkan temaşevanê te taqîbçiyê te Zar tu nebê tu nikarî werê weşana zindî. Canlı yayın çênabî. Ev Ernest Ernesto. Ernesto Guevara. Gelê temaşevana. Malê yetîma tê xwarin. Ya malê yetîma belê dikarê bixwê. Mala ku yetîm tê de hebe dikarê herê xwana wa şîveke wa firavîneke wa xwarineke wa dikarê bixwê ne guneha. Lê tu malê wa zulmen ji wa bistênê ha ew guneha. Belê tu fitra xwe bişênê bajarekî dî dîsa çêdibe. Oyam ho bidê di sîstema xeyrî îslamî weke layîqliqê demokrasî, komûnîzmê, sosyalîzmiyê de tu oya bidê heram e guneh e, kêr nayê. Hakimiyet ji Allah tenê re, tu nikarî hakimiyetê bidê millet. هوا حربين نوغلو قلت خالي مناصب كم دقيقة Kanî ya? هو هو هاسد حربين نوغلو Heh tamam tamam ava min dît. Aha ji min re kamerayê bişêne kurê herbî. Naxê di eydê de rojî çê nabe yanî di eydê de rojî girtin heram e guneh e. Sêdek ho Kur'anê karê xitmayê dê çenda. Çend car pirsî? Kur'anê Xitma ya Kur'an. xwendina Kur'anê xitmayê dikarî bidê hemû misilmanan jî bi milyona jî dikarî bidê me. Çê nabê. Tu li va dewletê Ewropayê jî bê mos oya xwe sewta xwe nedê ti kesî. Dewleta ku sîstema wê ne îslamî bê, qanûn û şerîeta wê, nîzama wê ne îslamî bê, layîqliq bê, demokrasî bê, komûnîzm bê, qanûnê beşerî bê, divê ku em wana em boykot bikin. Yekê carekê neket ku yan navê ne baş e de hov dê baş e. Na wilo nîne wala. Nexêr. Hemû weke hev in. Mo insanekî li hesî nexweş bê ser mişayîxan. İnsanekî nexweş be em ê bine ser filan turbê filan ziyaretê kêr nayê. Ha? Min tu taqîb kirî. Kurê herbî. Hevalê Serqan canlı yayına xwe veke. Ava min tu şopandî. Hevalê Serxan canlı yayına xwe veka. Got xitmê çilo dide insana. Tu bê ya Rabbi xêra bê xwendina Qur'anê bigihêne li heyfran kes. Erê. Pisîk ne necis e. Erê rast e dibê ma çima tu hemû tiştî berfirehî tu nabêjî. Zarokê rojê dibêjî. Ya Ji bo ku wext nîne, zeman nîne. Hevalê Serkan ser çavar e. Selam aleykum. Aleyküm selam. Çawa ye hocam? Başin canım sami un çawan başin inşallah. Em başin wala ev ev heydeka em benda te bûn me got deqana te ji me re canlê lê mihala em roy te bibînin. İnternet zayıf. Ser çavaram. Ser çavanê. Hûn ji ku derê ne? Hûn ji ku dê ne? Em ji gundan. Ay ser çavar em em cîranê hebin em nêzîkî hebin. Erê erê çawa? Erê wala. Hûn nava hezexin. Hûn navê ne? Em dora wê ne. Ê ser çavar ehlen we sehlen. Erê wala. Ser çavar. Maşallah civata baş e. Em her şev te mezin. Em te godarî dikin. Maşallah Xwedê xêra û qebûl kê Xwedê ji we razî bê. Seyda pirsna meş da bûn ya. Ser çava kerem kin hûn civate kin maşallah kerem kin pirsê xwe bikin. Abûn qehwêne hûn el kûna. Selam aleykum Seyda. Aleykum selam. Xwedê fihêt dikin ya ma gosorîne te hebê ji bakê. Fihêt nekin. Pirsa dînê xwe bikin. Dibê yekî pirsiya dibê xaltîka min gotiye em Qur'anê fêm nakin ma çima em dixwînin. Ya wana xwendina Qur'anê ku mirov fêm neke jî xêra wê heye. Tamam tu fêm bikê xêra wê hê meztir a. Lê welew tu mana wê fehm nekê jî tu Qur'anê bixwînê xêr a. Welew tu nizanibê bixwînê tu guhdarî bikê dîsa ew jî xêr a. A. Guhdarîkirina wê bi xwe jî xêr a. Pêxember aleyhissalatu vesselam gelek caran da sahabeyê xwe re digot, digot ka ji min re Qur'anê bixwînin el we guhdarî kim, el we behsênim. Ê da sahabeya digot ya Resulê Xwedê Qur'an ji te re hatiye ma em ê çawa ji te re xwînin? Ê got ne dixwazim ku ez ji hineke dî guhdarî bikim. Belê kerem kin pirsê we hebin kerem kin. Seyda. Ya a başa korona niha bi rojî bê xira nabe. Me got me negeşta pirsin ma xira ba xira nabe. Ya çi aşiya korona bê û çi neya korona firq nake. Heçî aşî bê yanî derzî. Derzî got di nava goşt de herê. Heger goştê mila bê, heger yê kemaxê bê, heger yê rehna bê. Yanî di nava goşt de derzî derbas bibê. Derzî dikeve nava goşt de rojî xira nabê. Ew der Ew de ne valayî ya. Weke tu nava balgehekî xê. Lê rojî bi çi xira dibe? Got di qula guhê min hora. Meca herê wê valayiyê. Yan di bêhvilê re, yan di qirikê re, yan di ewretê pêş û paş re derbas bibe, ha hingî rojî xira dibe. Ê nava goştê rehnê min hop, kemaxê min hop, milê min hop, di nava wê de ne valayî ya, rojî xira nabe. Merhaba. Merhaba. û Seyda pirseke min ê dîşta heye. Belê. Em zodê te dît em paşîva xwe em vê dê dixwin û em li gora vir diçin em çine dewleteke dî em çine Iraqê mesela em li gora fitara wê de fitirin. Arê tu çûyî di kêlîka fitarê de tî li kîjan axê bê tî li kîjan erdê bê tê li wê dê rojê mêzênê got roj dera gotî ney got roj lê çûbê ava tê li wê dê bifitirê. Te eleqa bi vî bajarî nîne. Ya wiha niha min got. Min got ka guhê xwe bide min. Ana te li vê derê te paşîva xwe xwar. Û tu li teyareyê siwar bûyî, tu çûyî di nava saetekê du saetan de tu çûyî welatekî got saetek maye got roj li wê dê herê ava. Piştî saetekê du saeta tu çûyî wî welatî û li wê derê Roj ava min de sê saet ser paşîva te re derbas nebûn. Sê saet derbas bûn û roj çû ava li wî welatî tê rojiya xwe tu mecbûrî xirakî bifitirî. Erê. Xudê ha pirsê me ev bûn. Lê halo jî heye. Lê til til vî welatî maye maye saetek ji mexribê re. Ka guhê xwe bide min. Guhê wen min e. Til vî welatî maye saetek ji fitarê re maye saetek ji mexribê re. Got fitara te werê. Til teyara xwe siwar bûyî û tu çûyî welatekî guhê deh saet mane ji rojê re guherê ava. Êna xwe tê li wê dê mecbûr bisekinê tê deh saetê dî jî tê bisekinê. Ev deh saet ji xwe tu li vir sekinî, tu çûyî wî welatî hê deh saet ji rojê re mane guherê ava tê li wê dê jî deh saete sekinî. Wilo ye yanî. Cemil sor sor. Seyda hava Sofîkî me jî haya pirsne wî zaf xweş e ew jî heroj weaza li me dike şîreta dibêje ma Baş baş baş. Wey ehlen we sehlen merhaba ser çavara. Kerem kam. Baş Xwedê şo razî bê. Xwedê başiyê bê. Seyda wê rojê ez û hevalekî xwe em ketine minaqaşê de ser xeberekê. Bêjim. Ew pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem got yê kurekê şê yekê uvêl cemê hebû. Ê. Kurekî uvey Erê ji pîreka xwe bi xeta pêxemberê me pê re zewicî. Hmm. Ê vê çawa yoruma mirişkê me pirsî min gotin min cewab neda. Kurê kurê pêxember uvey kurê pêxember nîna. Em ev xelet e xelet. Ev tiştekî xelet e. Uvey kurê pêxember nîna. Uvey kur çiye? Mana uvey kur çiye? Mana uvey kur. Bedena xelet ez ji te re bêjim. Uvey kur got pîreka pîrekeke got berê mêrê wê hebe mêrê wê hebaya mêrê wê miriya û zarokek ji wî mêrî hebe û tu wê pîrekê re bizewicê keçeke wê yan kurekî wê pîrekê hebe ew kur ew keç dibê keç heliya te yan kur heliyê te. Êdî bi tirkî dibê uvey. Kur heliyê te û keç heliya te. Ew uvey zarokê pêxember ewa got bêjê ne uvey zarokê pêxember e. Yani pêxemberê me bi pîrekine jinebî re zewicî bo zarokê wa hebûya lê zarokê wan hebûn lê ava got bê bi jina wî re zewicî ew ne ew meseleya. Ez êdî wê meseleyê ji te re safî kim. Zeyd beriya İslamê hê got pêxembertî jê re nehatibû. Pêxemberê me xwedîtî lê kir. Kole wî ji koletiyê jî azad kir û kesî wî tune bû li bajarê Mekkê wî xwedî kir. Êdî di nav milet de meşhûr bû got kurê Muhammed, kurê Muhammed. Ê muşrik jî û ê mislimana jî jê re digotin Muhammed bavê Zeyd e, Zeyd kurê Muhammed e. Yani normal bû gava li gorî urf û adeta wî welatî gava yekî yek xwedî kiribana Digot kurê filan kes. Rabû êdî Xwedê Teala ev adetê cehaletî rakir. Got ê got ne kurê wî heqîqî bê, ne bavê wî heqîqî bê, jê re nebe bavê wî ev e kurê wî, ev kurê filan kes a. Got Muhammed ne bavê kesî ye. Got Muhammed ne bavê tu zilama ji we ye. Muhammed ev adeteke cehaltî ye Xwedê Teala rakir. Ev ê Zeydî Kam sade bike. Vî Zeydî û pîreka xwe lev nekirin. Yanî bi rastî pîrekê qîma xwe pê netanî. Jina wî qîma xwe pê neanî. Navê wê Zeyneb bû. Keça metka pêxemberê me bû. Îlla Zeyd jî guazê wê berdim. Pêxemberê me digot neberda. Lê Xwe Teala pê dabû zanîn gotibû wê Zeyd wê berdê û piştî ku berda em ê li te nîkah û tezwîc bikin. Em ê li te bizewicênin. Pêxember jî zehf pê giran dihat. Malûm e li gorî urfa wî welatî zehf eyb bû, eyb bû ku yekî ku navê wî pê re derketibê ku bê kurê wî ye welew ne kurê wî ye heqîqî jî bê û êdî pişt re jina xwe berdê û bi jina wî re bizewicê wilo zehf eyb bû. Pêxemberê me jî ku wê lewme li min werê kirin wilo pê giran hat. Îdî Xwe Teala got ya Muhammed got ji însana netirsa, got ji min bitirsa. Yanî wê xelk lewma li te bikin, wê filan bikin, ji wan netirsa. Îdî Pêxemberê me jî ji emrê Xwedê re îtaat û teslîmî kir, îdî netirsiya, ji lewmê wan netirsiya, got bila ev adet rabe. Xwe Teala înqîlab, dewrim li wî adetî kir. Ew ne adetekî îslamî ya. Êdî di nav eshabiya de jî tiştê wilo wextê ku qewimî bana. Îdî rehet rehet barê wa sivik bû. Di îslamê de hate fêhmê got di îslamê de yek nikare yekî xwedî bike bê bû kurê min. Tu xwedî dikê jî nebû kurê te. Tamam yekî yetîm e bêxwedî ye kesî wî tune ye xwedîtiyê lê bika wî mezin bika lê bêwela êdî bû kurê min bû keça min ne wilo ye. Nabê kurê te nabê keça te. Yekî xerîb e. Tu bê îdî ez ê bê kurê min e keça min e heram e guneh e. Seyda tu ji ku zanî van tekî? Saet xweş Seyda. Hê? Tu ji ku zanî van herî tu de Ez baş ê ne Qur'anê û hedîsê de dibêjê. Here Qur'an û hedîs tefsîrê Qur'anê heyata pêxember bixwêne hedîsên pêxember here hedîsê pêxember bixwêne siyera pêxember heyata pêxember aleyhi selatü vesselam bixwêne û tefsîrê Qur'anê bixwêne tê zanibê. Erê Seyda. Saet xweş Seyda li ku deyne hakê? Xelîl. Ê? Li ku deyne hakê? Ez ê li Xelîla ma. Xelîla ay ser çava. Em ê cem te çaka te bixwin. Ser çava re ehlen we sehlen. Ya Seyda ez ê pirseke dî ji te kim ya. Bêjim. Xwedê berê niha ne şeş min sê çar sala yani wilo ez xwe emîn min roja xwe heme girt. Ê. û di rojek de wilo min xew de dît ya yek ta gote min gote rojek xwariye wê roja xwe bigire. Ê. Yani ez xwe emîn bûm got min heme roja xwe girtiye û ew xwe wilo me dît tê ve çawa muşkil. Tamam. Em bi xewna emel nakin. Me ne tişt xewna ye. Yani di xewnê de gotibê filan tiştî bike em em ne mecbûr in biya xewnê bikin. Piştî got tu dibê qelbê te li rûdê te dibê min girtiye tamam te girtiye. Yani di xewnê de ji te re bêje jî em biya xewnê nakin. De baş e Seyda dilê me rehet ke. Ê de baş e min got belkî mêvan nemeyî dî jî werin. Got misada we hebe Êdî em vê dê xatira bixwazin belkî hinekê dî jî qemera ji me re bişênin. Em gelekî kêfxweş bûn bi hatina we û bi pirsê we jî mala we ava Xwedê xêra we qebûl kir. Ya te jî Xwedê Ya te jî em gelekî ji te memnûn Seyda. Seyda îştek me ji te re şiyandiye em hevdu teqîq bin carê gul û pirsne me çêbûn deqe em ji te re bêjin Baş e çiqa got te hatî weşana zindî bêje ez ê te taqîb bikim lê ez her tim ez taqîbatê de nakim kêlîka got xwest bêje ez ê te taqîb bikim. Dê taqîbata min çawa min zû de îptal bû bû TikToka min sîr bû vêca min di keşfetê de dîtî. Ha. Ay dem wilo min. Ê baş e na min got em keşfetê de xuya dikin. Erê erê. Erê. Ya min got ya navê min Kubşa. Ya ez der nekime keşfetê jî min got navê min Kubşa. Ya navê min Kubşa. Navê min Mela Abdullah Kurdî di her deverê de Mela Abdullah. Di kîmlikê de jî Mela Abdullah Kurdî, di Facebookê de jî, di Instagramê de jî, di YouTubeê de, di hemû devera de Mela Abdullah Kurdî, Mela Abdullah Kurdî. Seyda veca me nizanî bû navê te ew vîdeoya te wexta te digot dewa singa bihejên. Ew vîdeoya te me dî wala. Veca dublaj kiribûn. Jinik ramanî babet bûna paşê Bêje zaf xweşê bû bû ew ji texaliyat yanî mana wê derketibû meydanê bê te çi gotiye di wir de. Ma ne rast e, ma ne xebera min e. Min got ma min tiştekî xelet di wir de gotiye. Na Xwedê tu rast î. Xwedê tu daîma tu tim rast î. Seyda mala te ava. Xwedê em bi kêfxweşî ke te te Hisên her şev em em te taqîb dikin. Em gelek ji te memnûn in. Ser çavar ehlê muslim. Hadi Seyda şevata min xweş. Seyda şevata min xweş daxwazî ke te hebê. Cum'a silavê te dike Seyda. Aleyküm selam. Xwedê ji we razî be. Nafa civatê dikin, Xwedê ji we razî be. Ahlen ve sehlen. Mala te ava Seyda û gurbê. Te dilê me rehet kirî şev. Ahlen ve sehlen. Erê Yasin. Belê di Instagramê de zav weşana zindî navekim. Çima? Min zanî ji bo çi? Di Instagramê de weşana zindî navekim. Lewra ew vîdeoa min pey re qeyd nabe. Ew vîdeo winda dibe diçe. Îdî ez jî naxwazim ku vîdeoyên min winda bibin. Ez Emîna mala Remê nizanim wala nas nakim. Ya Xelîlî maşallah zaf in her deverê dinyayê bela bûne. Hevalê Ernes Keremka were kamera ji min re bişêne. Ya ew navê Facebooka min jî Mele Abdullah Kurdî Xelîl a. Mele eynî weke vir Mele Abdullah Kurdî weke TikTokê binivîsêne Mele Abdullah Kurdî Xelîl a. Ya wa dek bela xwe nabikişe tu bi erbê min razî bikin çawa. Guneh em. Ama heta dikarê xazê bidî de. Tê netîca wê jî tê stenî. Ereba xwe li bin guhê der namide. Tê xweş malikê xweş burtênî. Ha. Neka kurê herbî hêlva da ye. Şikrî kerem ka. Bazı seyre satmıyor olduğunu bir tane. Ha, bila besmî. Sen havayı seyre tahayyül çizmiş. Ha. Hatta olduğunu bir tane. Eyvallah. Ya wala gotiye bila her tim weşana ta saeta wê xuyayî bê filan mêvan bê. Ev kê gotiye seyda baba Muslima selam söyle. Aleyküm selam. Ya jî silav başta şey. Aleyküm selam va jî silav atkê. Mala Müslim jî bê dinê lê bê min tu nas nekirî. Bot navê xwe bot seyda. Belê li gundkê Hacî Bedriya min malatî kiriya evî hevalê Ethem. Tu çawa min nas dikê heval? Ya dibê xaltîka min bi Qur'anê bawer nake. Ê ya çima bawer nake? Yani ji bo çi bawer nake? Ka bila kêmayiyê wê, xeletiyê wê, nuqsaniyê wê bila bibînin. Lê zorincê te û xelkê te û seyda. Ha kê ya? Ha vay mala Müslim. Walla hevalê etam nayê bîra min. Yani te nas nakim navê te. Peyra xwe bide naskirin. Hevalê Ethem. Ya telefona min ba xwe qeyd ke û li min bigere. 0535 376 0908 535 376 0908 Seyda. Dîsa hevala me Zeynep bê tecvata dendika dîsa lev dayî hep. Na wala dendik îro nîne. Xwedê tu ji avê pê ve tiştek ber me nîne. Ha dendik nîne. Wala ne fêkî hene û ne tiştek. Erê. Emel dereke wilo ne ji avê pê ve baş elhamdülillah ama av tenê heye. Ê min ava. Tişt nabe numara min bila nivîsandî bê yanî kî numara min li ba xwe qeyd dike bila bi qeyd bike natirsim yanî pê aciz nabim. Pirsê wiha bê bila li min bigerin ma wê çi kin yanî ma wê telefona min ji xwe re dizin wê bin no dîsa numara ser navê min e nikarim bizin. Belê gelî temaşevanan. Ê de were hevalê Ernesto. De canlı yayına xwe veke û ji min re qemerê bişêne. El benda te me naxwazî weşanê bigirim ha. De heydî va min tu şopandî. Tê qemerayê ji min re bişêne. Canlı yayına xwe veke ez te bibînim. Weşana xwe zindî veke. Weşana xwe zindî veke Ernesto. Navekî xerîb e ya. Ev Ernesto Che Guevara ez navê komünîzmê ya. Kuba ye. Kuba. Navê xerîb e. Ya bila min re xeber bidê. Eva ku ev xaltîka te. Telefona min bidiyê de. Û em ê bi hev re xeber bidim telefonê. Bila xweşik ji min re Ernesto. Hêda hêda ser baş biz ez ê berê zîvrênim. Belê ser çavare kerem kam. Deqekê bisekine hevalê hêja. Ev çawa zîvrê kamerayı döndür. Eh. Eh, şem baş xoca. Ahlen ve sahlen. Hevalê Ya ez dixwazim pirsekê ji te bikim. Belê ka em hevdu nas bikin, tu ji ku de yî? Ez Midyadî me ama bes li Almanya dijim. Ser çavan ahlen ve sahlen ez jî Kerboranî Xelîlî me. Ser çava ser selam. Ez dixwazim pirsekê ji te bikim. Îde Belê zê kerem bêj beta. Hoca ez niha li vê dê betal im. Min dikana min ya îçkiyê mîçkiyê hebû min firot ji bo ku perê min helal bibin. Min da. Min berda. Lê bes ez nikarim rojî bigirim yani ez ez sağlam im jî û ti tiştî min nîne jî îlacekê jî naxwim wilo îrada min ez nikarim bê xwarin îdare bikim. Hema ew. Hema ewlo. Ewlo nikarim bigirim. Min nizanim çima. Erê, erê. Min welêt jî nedigirt. Yani min Yani ya wilo min got. Ya çiqa wilo rehet, min got rehet rehet. Weka tu babê sêro bêjî. Weka ku ne xema te ya, ya mezina emrê Xwedê ya. Tu Müslüman ya tu ne Müslümanî? Hemdê Xwedê şükür, elhamdülillah. Ê ew Allah Teala Suretê Beqera he Ez ji te re vekim di vê Qur'ana ku me îman û bawerî pê aniya vaya Ayetî ya çile ayeta behsa rojî. Mesela suretê Beqera ayeta 183 dibe ya eyyuhellezîne amenû hey wanê ku îman û bawerî anîne kutibe aleykumus siyam Ferz bûye li ser we rojîgirtina heyva Remezanê, rojîgirtin. Kema kutibe alellezîne min qeblîkum, bê çawa li ser wayê beriya we jî ferz bûye. Belê. Yanî rojî li ser va ummetê berê jî ferz bûbû. Lê belê rojiya her ummetekê bi şiklekî bû. Ya ummeta Mûsa pêxember bi şiklekî bû, ya Îsa pêxember bi şiklekî bû, ya Dawûd, ya Sileyman, ya Nûh pêxember. Yanî ya her dibe ku bi şiklekî bê. Lê belê rojîgirtin li ser ummetê hemû pêxembera ferz bû, me dê dibê ferz e li ser wa. Vê ferza Xwedê Teala ya wilo rehet tu dibê ez nagirim, wilo weke ne xema te ya, ya mirov xetakê dike. Mesela got ana kurekî te ji pêr çavê te ve ketibê avekê de xeniqî bê. Ketibê nava agirkî de şewitî bê û te karîbû wî xilas bikê û te wî xilas nekir, te destê wî negirt, te wî ji wî agirî te xilas nekir û êdî te hal tu ji min re bêjê wilo bi ken ya wele kurekî min hebû ji pêr çavê min ve şewitî kete nava wî agirî de wele min karîbû wî derxim jî lê min wî dernexist. Ha tu wilo di civatekê de vî tiştî bêjê wê çi ji te re bêjin? Xwedê Ya wê bê hoca rast bijî. Ev dînî, ev tu çiqa qelb hişkî, şefqet nîna, merhemet nîna, ev tu çiqa zalimî, çawa wijdanê te qebûl kir, kurê te ji pêr te va. Ya go go tiştekî wilo bibe gava tu vê meseleyê bêjê, tê bi girî bêjê, tê xwe bigiriyênê, tê bigirî kezeba tê şewitê û tu nikarê bêjê Kezeba tê bipar tê bişewitê tê bê wela kurê min ji pêr çavê min ve şewitî û min nikarîbû wî derxim û ji pêr çavê min ve şewitî. Tê wilo bi dilşewatî û bi kezebî û tê bi girî û bi qehr û xeyt tê wilo bêjê. Ne wilo. Ma tê wilo bi keyf û henek tê bê. Ya û rojî emrê Xwedê ye li ser te ferz kiriye. Tu dibê wela ez ne nexweş im û ez karim bigirim jî û tu muasetê min nîne. Ya wilo neke ya ji Xwedê bitirse. Ne, ya tu vê rastî dibêjî lê pê bêşe, tu pê nayêşê. Ya rojî bigire ya tu çawa rojî nagirê ya? Baweriya Tu sip û sax. Heta êvar ez saxlem bim jî heta êvar ez betal im jî. Ya bigire, mesela tu pê gunehkar dibê gunehekî mezin a. Û Xwedê Teala ev bedena saxlem daye te. Mesela siba tê nexweş kevê, wê Xwedê Teala wê sihetê, wê bedena saxlem ji te bistênê tê bê ay Ez poşman bûm ji lê dî çû. Xwezî min rojê girtana, xwezî min îbadet kirbana ji destê te çû. Yaw tobe bika. Tobe bika rojiya xwe bigira û qezayê xwe jî hindo hindo qezayê xwe jî qezayê xwe jî bigire êva salê borî. Hocam got ez pereyê xwe bidim mesela ez bê Çê nabe tu trilyon tu ji bo rojekê tu trilyonek pere jî bidê çê nabe. Çê nabe. Ancak kî wê pera bidê? Yekî kal û pîr bê, îxtiyar bê, nexweşê daîmî bê ku rehetî ji wan re nebe. Em zanin ku rehet nabin û qeza nikarin bikin, ha ev wê fidya xwe bidin. Lê gotî sip û saxlem bê tu bê ez rojî nagirim ji bo req yek roje tenê tu 100,000 trilyon pere jî tu bidê tu ji wî deynî xilas nabî. Rast e. Pirseke min e dî jî heye xoca me ew hez kir. Li vê derê camiyê Tirka hene yani camiyê Tirka hene te dît ez çûme camîkê min dixwest ku mesela ez navê diya xwe yaz kim ser çengê xwe newlo mezim yaz kiriye jî. Xwezî te nenivîsandana lê çû derbas bû. Ez bêjim ji te re îde tu bibêje min îde. Ez çûme ba melakî ê.